Ji stûdyoyên TRT Kurdiyê siba bi xêr, dem baş, roja bi xêr, dawiya wê heftê bi xêr bê temaşevanê me yî hêja hûn bi xêr hatin ber ekranên TRT Kurdiyê dawiya heftê têr û tijî dest pê kir. Em ê îro li ser çîroka Medenî û Baran Çelîk bisekinin. Beriya niha jî me behsa wan kiribû, serkeftinên wa, ew xebatên ku dikin, Çawa bi ser ketine, çawa bûne şampiyon em ê behsa çîroka wan bikin. Baran piştî bernameya me, me gotibû li vê derê ew ê herê pêşbirkan, kete pêşbirkan û bi ser ket dîsa şampiyonî bi dest xistin bû yekemînê cîhanê. Em ê behsa wan yek bi yek bikin helbet. Hûn jî karin hêvî û daxwazê xwe ji min re bi peyama bişînin hem ser WhatsAppê hem ser Telegramê û hem jî li ser Instagramê hûn dikarin bişînin 0506 657 53 62. Bi vê nimrê hûn dikarin hêvî û daxwazê xwe bi min re parve bikin. Ez ê jî wan çîroka van hevalên hêja em ê bênin ser ekranê. Her wiha em ê bi deng û muzîka Bedriya Alkan jî demên xweş derbas bikin. Em ê bi hevdû re stranên ji hev xweştir guhdarî bikin. Ez bi xêrhatinekê bidim mêvanên xwe û îdem muzîkekê de berdewam bikin. Tu bi xêr hatî Bedriya xanim ser seraser çava te hatî. Tu çawa yî tu baş î? Rind me, çok şükür. Ê Xwedê rindtir bike. Em jî baş in, gelek spas Xwedê rindtir bike. Mala te ava ez bêjim. Zekeriya Murcok, tu bi xêr hatî ser sera serçava te hatî. Baş im. Baş im, saxiya we canê. Kêfa me şewaretiyê. Kêfa me jî tê îro serkeftinê we em ê behs bikin. Kurdî em hez dikin. Milet me seyr dike. Kêfa me gelek ji programa we re tê. Em gelek spas dikin. Spasiya te jî dikî. Ev e di cara te em xwestin programê. Wele me got ev ciwanên hêja ewqasî pêşbirkên hêja bi dest xistine bûne yekemînê cîhanê em hinek jî çîroka we behs bikin belkî ji bo temaşevanê me bê mînak bibe örnek. Spasiya te û hevalê te hemî ji katiyê vir dixebitin. Em gelek spas dikin. Tirkiye Cumhuriyetiyê komplê. Mala te ava spas dikim. Belê û Medenî Çelîk Medenî Tu jî antrenorê em bêjin baranê ji bo wêna jî ez dixwazim careke dî te pîroz bikim. Bi saya te ev xebata em bêjin profesyonel ku te pê daye kirin hinekî dî bi ser ketiye. Tu jî bi xêr hatî ser sera ser çava hatî. Tabi gelek spas. Mala te ava û baran yekemînê cîhanê hem ê Avrasya û Balkanê hem jî di kîksboksê de bûye ê Ewropayê ne wisa sê em bêjin yekemînî te bi dest xistine. Tu bi xêr hatî ser sera ser çava te hatî. Gelek spas dikim bi we re bê. Spas xweş. Ê baş em ê bi çîroka we dest pê bikin, em ê behs bikin helbet hê jî dema me heye lê em stranekê guhdarî bikin. Bi stranekê em wisa weşana xwe xweş dest pê bikin. Paşê jî em berdewam bikin. Em kilamekê guhdarî bikin. Dilberam dilber hezkiriya te me Wan çavê teyreş dildarê te me Dilberam dilber hezkiriya te me Wan çavê teyreş dildarê te me Ben xerîbim ez pismamê te me Dilberam dilber hezkiriya te me Bibêjin bêjin mîvanê te me Ben xerîbim ez pismamê te me Dilberam dilber hezkiriya te me Bibêjin bêjin mîvanê te me. Kincan şuştê rêxist ber tavê Dîlberam dîlber çûye beravê Kinc mincan şuştê rêxist ber tavê Ramizkana ez diyê de bavê Dîlberam dîlber hez kiriya te me Bibêjine bêjin nîvanê te me Ramizkana xira de bavê Dîlberam dîlber hez kiriya te me Bibêjine bêjin nîvanê te me. Dilberam dilber ji kaniyê tê Mina gulê rêhana min him lê tê Dilberam dilber ji kaniya tê Mîna gula rêhana him lê tê Çavê min pê ket dilê min ketê Dilberam dilber hez kiriya te me Bibêjine bêjin nîvanê te me Çavê min pê ket dilê min ketê Dilberam dilber hez kiriya te me Bibêjine bêjin nîvanê te me. Saet xweş dengê te her li dinê bê mala te ava te wisa got dîlberê ez barim her kesê li dîlbera xwe îro binêrê em bêjin saeta te xweş mala te ava belê ez ê berê xwe bidime Baran Baran tu bi xêr hatî careke dî te ew qas em bêjin qupa te qezinc kirine te sê pêşbirk qezinc kirine ev ne tiştek hêsan e barim mînaka te tune ye ne wisa örneka te tune ye Yanî ev serkeftin te qezinc kirin, tu çûyê Balkana, tu çûyê Ewropayê te bûyî yekemîn, tu çi hîs dikî? Ez dixwazim hîsê te em hinek kêm bibin. Ez pê gelek serfiraz bîm. Keyfa min gelek jê re hat. Ev kirina min kirî ne ya min tune ye. Hem yê min e, hem yê mamosteyê min e, hem jî yê destekçiyê me Zekî amca ye. Pê vê kirina xwe ez gelek gotî serfiraz bîm. Min ew qas zehmetê dîtiye û sibheya dirabîm yê pê ava cemdî serê xwe şûja çû antrenmana. Me ev başariyê xwe anîne pê gelek mutlu bîm. Baş e gelek baş e. Te got ez mamosteyê min jî antrenorê te hem birayê te ye hem jî antrenorê te ye ne wisa. Medenî yanî mesela dema ku baran bi ser ket ew hîs bi te re jî çêdibû te digot yok emekê ku we dan we qezenc kirin ne wisa. Ew sûreca em tê de borîn, ew zehmeta em tê de borîn, ew emekê me dayîn ku me qarşiliqê stand, em gelek pê keyfxweş bîn. Yanî bi rastî jî çunke li dema dijî we behs kir, bi rastî rojê ku we behs dikirin ew xebatê we, antrenmanê we gelek bi awayekî zehmetî û bi rêk û pêk bûn. Yanî ciwanê wek we her tim belkî li ser em bêjin Instagramê, li ser telefonê, înternetê tiştê din dikin lê Mesela Baran digot ez zû şiyar dibim, rojê taştiya xwe dixwim, dîsa antrenmanê xwe dikim. Ev jî bi saya te ez barim, rêberiya te baş bûye yanî ne wisa? Tabî ki ez hocê heme ema wî kir. Helbet destek jî girîng e. Tabî ki ew dixebite ema aliyê psîkolojîk ve, aliyê derûniyê ve dema însan destekê piştgiriyê bibîne ew jî însana kêfxweş dike ne wisa Baran? Ev tiştê min kirî 190 yê mamoste min bê nîko 110 wê yê min e. Motîvasyona min bê, desteka min bê, çi bê her tiştî wî ji min re kir. Yanî tiştê min kirî hemî ez ew diyê wî me. Mesela kêlîna ku te digot ez nikarim bes e tiştek wisa çêbû medenî digihaşte hewara te ne wisa? Tabî canım ew rîngê de dewîşmîş dibîm lê pişt rîngê de ew destek çê min bî Çavê min siv wî bî, wî çi gotiba me ew dikira. Yanî standinê min hemî xêra xêra wî bî. Pir baş e. Medenî mala te ava bi rastî te rêberiyeke baş kiriye. Dema te ev rêberî dikir mesela gelo te digot ya divê ez jî li wir bim. Yani hêviyeke te yî wisa hebû li ser rîngê dema ku baran em bêjin pêşbirkê de bû te hîseke wisa bi te re çêdibû? Çi başarıya Baran, çi başarıya min, çi başarıya memleketê me, çi başarıya ülka me. Sonuç olarak Baran tişta vo deheyî vo de kerî sê başarî serhey, serhev. Vo sê maçê xwe de sê ayrı turnuvayê xwe de hemî maçê wî randkî de xelas kir. Hemî raqîbê xwe li erdê dan. Me serbilind kir, keyfa me gelek xweş kir. Tişta baran kirî Tirkiye de ti kesî heta nû nekariye bike, me ne bare bike jî. Yani heta niha li Tirkiyeyê örnekek wisa nîne ne wisa? Nîne. Yani di sê beşan de baran bi ser ket, ne yek tenê de ne wisa? Tabî ki. Gel ku vê tiştê fikirî, gel ku digo em ê bikî. Ama gotin rehet e, kirin zehmet e, baran hem got hem kir. Rast Got ez ê holê bikim, holê bikim, soza xwe kir, Tişta gotî jî çû kir. Rast e, cara dî dema hûn hatin bernameyê em axivîn, Baran got ez ê bi ser bikevim, ji xwe dema ez nebim yekemîn, got ez dernakevim ser dikê jî. Gotina xwe jî kir wek te got, gotin hêsan e, kirin zehmet e lê ew zehmetî tu bi ser ketî. Ê ka ez dixwazim tu hinek ji me re behsa van tiştê ku te qizinc kirine, ka kîjan xelat ya kîjan pêşbirkê te kîjan anî, wa bide nasandin ji me re. Her sêk madalyê min îko standî de ev ya en serî de min standibî ya Türkiye Kickbox Şampiyonasiyê de ev ya wê ye. Ev jî ya mezinê ye ya Avrupa Şampiyonasiyê ye. Tabî ew jî ya Tirkiye mestir e. Di cayê ye. Ev jî ya Avrasya Balkan Şampiyonasiyê de min standiye Wushu'yê. Yani yek ya Wushu'yê yek jî ya Kickboxê ye. Ev her duk ayrı, di ayrî maç in. Yek Wushu'yê yek Kickbox e. Beşê wa cuda ne yanî tu ne tenê di beşekê de bi ser ketî, di sê beşa de tu bi ser ketî. Di beşa de yek Kickbox Tu dikarî hinekî dî rakê bila kamera me bibînê ê ku ciwanê ku dixwazin em bêjin wek te bi ser bikevin vana bibînin bila piçekî bêtir hêza wa zêde bibe. Yanî Baran di heyvekê de ne wisa sê pêşbirk bi dest xistin. Di heyva de di ayrı branşa de şampiyonluk anî. Yek Türkiye şampiyonası di du jî ülkeyî ser navê ülkeyê yarışmacı Ser Türkiyeyê belê. Avrasya Balkan bir de Avrupa şampiyonası. Zaten hedefa me ev şeş heyve em şixulîn hedefa me ew bî Wushu'yê de ve kickboxê de em bibî şampiyon. Yani zehmetiya me ew bî. Ew koşê me yê bilind ew bî. Yanî li ber çavê belkî mezin xuya dikir lê maşallah wayê min bi ser ketine ji Cizîrê. Çavê me de mezin bî, rastî jî mezin bî lê baran rehet bi şekilde hemîşkê borî. Nana pir baş bûye yanî ciwanê wek ku ji Cizîrê derketine hatine em silavê xwe ji Cizîrê re jî dişên ji Cizîra Bota hûn heya Ewropayê hûn çûne hûn çûne Balkana waye baran bi ser ketiye çîroka baran wê ji bo gelek ciwana jî bibe mînakek yanî Ji ber wê ez dixwazim hinek hûn çîroka wê we çawa dest pê kir em behs bikin careke dî ê ku li me temaşe nekirine, ê ku ji nû televîzyonê xwe vekirine bila çîroka we zanibin. Mesela we çawa biryar da hûn dest bi sporeke wisa bikin. Hem tu ji aliyekî ve jî li fen lîsesî te dixebitî ne wisa? Fen lîsesî son siniv dixwînim. Tu li zanîngehê jî tu dixebitî. Yanî ew kesê ku dibêjin derfetê me tune ne em nikarin bila te bibînin mînaka te li ber çavê wan bê. Hinek behsa çîroka xwe bike ji me re. Vî îşe pêşî mamosteyê min dest pê kir. Hem mamosteyê min hem obê min. Wî çê dikir min hewşê de, salonê de min seyrayî dikir. Televîzyonê de bê telefonê de siv seyra maçeyî dereyî. Hindî min wî dît keyfa min jê re dihat. Pêşî ji xwe hengam îk dest pê kirî min heyatê de bar nedikir ez ev qo madalya bînim, ez ser navê Tirkiyê dewişmîş bibim derbikim bikevim mîllî taqimê de. Hêdî hêdî min dît birê min şampiyonluxa tîne. Hêdî min jî lê çav lê kir. Pêşiyê hewşê de me dest pê kir. Hêdî hêdî vêca ez çûm Hewşa salonê. mala xwe de we dest pê kir. Hewşa mala xwe de me dest pê kir. Hêdî hêdî vêca salon, der, ez diçûm maça. Pêşiyê ne nedibî nasîb. Hêdî hêdî mamosteyê min ser min sekinî. Em bî nasîb me ew madalya standin. Belê. Medenî jî şampiyon e. Ne wisa ê berê ez bêjim. Yanî Baran dibêje em li çav medenî kir em heqê te jî nexwin tu jî şampiyon bûyî û te belkî dev jê berda te niha jî antrenoriyê dikê yanî xeyalê te tune ne te dîsa vegerê ser vê em bişim vê beşê bixebitê. Min di vê piçkê serî de bêjim zaten ev îş momê min da destpêkirin ayla me de hem momê min e hem bavê min e ev pê re mezin bîme. Ew xwe jî şampiyon bî. İlk profesyonel dövüşçülerden bî. Piştî ew seqet bî nekarî devam kê. Xeyalî min gerçekleştirmiş kir bî nevî. Ev kemerê heyên pêşê yê min in. Ew ê te ne. Şampiyonum ez Tirkiye de. Avrupa şampiyonluk madalya min, kupa min. Yani me jî heta derkê ez çûm Tirkiye de tişta me kirî ti kesî yan bêje nekarî bike. Tirkiye de hatim son nokte piştre min gul ve herim Avrupayê, Amerîkayê. Ez kî karim hê baştir ilerlemiş bibim. Sponsorê min nebî min nekarî ez ilerlemiş bim. Min tam dev jî îşî berda min Zekî amca nas kir, ji me re bî motîve rê nîşa me kir, piş me sekinî. Welê welê dîsa îşê me anî nebî nasîb tam rê neket ser rayê xwe, rê neçû. Ez hatim me ser baran sekinî. Baran jî emekê me dayê qarşilxwe gelek spehî da me. Baş e ev kemerê te ne yanî em ji Zekeriya beg bipirsin yani dibêje wî piştgirî da me bi saya wî em bi ser ketin. Destpêka ku hevdu nas kir te em bijin ronahiyeke çawa bi wan re dît bi wan ciwanan re? Ronahiya me dît gêncê spehî ne. Ewil jî em bijî welatiyê me ne xelkê cîra botan e. Însanan baş in, temîz in, ne niyetik pîs e. Gênca şûn xwe de jî ya tiştirmîş dikine, birayê xwe ya tiştirmîş dike yanî geleceka memleketê me ye. Xwedê jê razî bê yanî ne mitinê pêk hat ev. Yê wek miletvekîlî AK Partiya Aslan Tatar, ez ji te re bêjim xweyê Rams Grubê, Rams Türkiye, Yani sponsorê wan jî hebûne ne wisa? Camêra me telefon ji xwe re kir ew jî me re bîn destek em çû cem Aslan Tatar em şandî cem walî yani me hemîşe quwet da hev dibû ne bi me tenê pêk hatiye. Lê te rê nîşanî wa da. Me rê nîşanî wa kir. Te alîkariya wan kir. Me alîkariya wa kir biratî înşallah wê hê jî pêş de biçine pêşiya vekiriye înşallah başka gêncê me yê Cizîrê Şirnex bölgê wê tiştermî bikine. Me divê hê jî herin. Mesela Almanya, Amerîka ka Tirkiye de kî mehkê de sê madalya anîne. Rast e. Medenî bi xwe jî Ewropa şampiyonî ye. Çiwe Iraqê kemer aniye. Yani gencê hûrê qolay qolay dest mirov nakevin ama yani her cizîrî kê me ye îlerî gele varlıqlî xwe lekê bêxe xweyî Nav me de kes batal namînê. Rast e. Gencê me, ciwanê me ê jêhatî û serkeftî pir zêde ne, ne wisa? Jêhatî cem me pir in. Mêrdîn jî hene, Şirnex jî hene, Diyarbekir jî hene, Hekarya jî hene. Yeter kî em xwe li xweyî, em serê em ji xwe bawer bikî. Divê em ji gencê xwe bawer bikî. Wan, ne wisa? Yê me ixtiyar, em ixtiyar bîne, me nexwendiye, em nizanî, ew tên çikê ji me re dibêje em bijî ka here lo. Em şaşiya me malbata jî ev e ne wisa em li zarokê xwe guhdarî nakin yan jî dema ji xeynî dersan bi tiştekî re eleqedar dibin em dibên na îlla tê bixwênê li dersa bixebite ev boş e. Ez ji wê dibêjim ka. Ev şaşiya me ye yanî. Yanî em gelê xeletî em guhê xwe andî cahilê xwe gencê yan gencê xwe zarokê xwe tê tiştekê dibêje em bijî hemî em î tizbeh ez im serê tizbehê ez im ez her tişt zanim hûn tiştekî nizanin. Yo ew teknolojî heye Înternet heye. Hemî tişt heye. Ew ji me îlerîtir e ma em rast bêjin e. Ê baş e van gotina ji malbata re jî bêje tu ji malbata re bêje deqene ew jî rê ji zaroka xwe re vekin. Ez ewil ji xwe re dibêjim e. Ez nîka ji cemiyê Tirkiye re dibêjim. Îro Xwedê jê razî bê. Ev e miletê me Stenbol in ticar in. Ev e em bêjî Rams Grub Xwedê jê razî bê Ramazan Bülbül, Dewran Bülbül Tirkiye hemî derî Çewre wî heye eva destê me gir destê we gir Xwedê jê razî be eva rakir ser lingo. Rast e. Welê nexweş jî ilgilenmiş dibê. Welê feqîr jî ilgilenmiş dibê. Yani alîkarî ji bo her em bêjin alî hewceyê ne wisa. No jî nexweş hene hebe ulaşmış bibe çi lazimî hebe dikê. Xwedê jê razî be Aslan Tatar Meclîsê AK Partî Xwedê îşî rast bîne arî me kir. Çun cem waliyê me yê Şirne qeymeqam Xwedê jê razî be arî kirin yanî. Yeter kî em guhê xwe bidî xwe. Ne em em guhê xwe bidî xwe. Em guhê xwe bidî xwe em çikê pêş naçî. Rast e. Em nizanîne jî em bijî wek me ne wek me wellahî ne weke me. Ev yerê mekteb xwendiye çiwe lîsê çiwe min îlkokul xwendiye. Ev ê heta unîversîtê xwendiye. Ev yerê biçe unîversîtê. Em çita pêşin û sal sala em hê dîf wê ne. Ê carna malbat van şaşiya dikin yanî naxwazin zarokê wan ji xeynî dersan bi tiştekî dî re eleqedar bibin, bawer nakin yan jî ê tabî zarok jî wextê derfet tune bê nikarin mixabin. Li vir em dibînin ku malbata Medenî û Baran jî destek daye wa yanî malbata we çavekî çawa li vê meseleyê nêrî? Tabii ki tüm aile ne destekçiyê me bî, ne Destpêkê de ne wisa? Momê me tenê destekçiyê me bî. Momê me diviyan vê îşî bikî. Em silavê xwe jê re bişên Cûdî jî di vê beşê de, Cûdî Çelîk. Cûdî sovê de bi lê seb diyoyî yanî pîrka min Derbasî bî. nekarî were. Xwedê şîfayê bidê ji bo dayika Cûdî Çelîk. Ew jî antrenorê medenî ye. Ne wisa wê jî bihatana me lê mixabin ji ber nexweşiyê nehat. Xwedê şîfayê bidê. Yani di malbatê de destpêk em bijîn Cûdî Çelîk e ne wisa? Cûdî Çelîk da dest pê kirin. Me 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 deva me tirmiş kir. Nû distê baran de diçe. Îşallah baran jî wê wê alaya destê xwe de bidê zarokên ciwanên dî jî ew jî bila bi ser bikevin. Wek baran 40 öğrenciyê min ê dîtir hene yê ez yetiştirmiş dikim. Tabii ev sporcî sadece pê antrenmana naçêbe. Vê hinek pê xwe jî derkevin. Ev însaniyê me yên Cizîrê me divê örnekê ji Ramsê bistîne, örnekê ji Nûpeldayê bistîne, Ramazan Bülbül, Devran Bülbül, Mehmet Selim Patlaf. Ji wan ji wan insana örnekê bistîne, boriyê xwe li gencê me bînin. Ev öğrenciyên min ê ez dibêjim wek barin. Ê boriya xwe li bînin, ê piş xwe bisekinin. Ê ekonomîk gücê salamî ji bike kî ew jî ji xwe re ser bikevin. Rêya xwe bînin. Ev çê Cizîrê de zêtir be, şampiyonluk zêtir bibe. Înşallah em bêjin. Niha mesela te Baran birayê te bû em bêjin. Bi rastî jî te baş daye xebitandin. Ji bo xwendekarê te, öğrenciyê te yê dîn jî te heman sîstemê pergalê em bêjin te didê şopandin. Yani çalışma şekla wa ez bêjim. Dîsa te ji wan re tiştek wisa amade kiriye? Öğrenciyê min min birî ilk maçê ê zarokê ilk kategoriya zaroka de bî Türkiye ikincisi. Demek ki te antrenoriyeke baş dikê, rênasiyeke baş tu dikê. Di antrenmanê me zehmet in. Ez ser serê we disekinim. Ew jî guhê xwe didin min. Dê bavê jî teslîmê min dikin. Ya önemli jî ev e. Dê bavên ku teslîmê te kir, tu jî barî ji zarokî bînî tu yetiştirmîş dikî. Yani dema ku malbat destekê bidin ev gelekî girîng e. Ne wisa te got destpêkê de malbata min jî hemû kesî piştgirî û destek nedida min. Paşê te çawa ew îkna kirin? Pê başariyê xwe. Dema tu ser ketî êdî malbata got temam rast e. Ê dîsa jî ji te re zehmet nîn bû. Mesela niha tu rê didê em bêjin baran tu dê lê ku ew herê antrê mana tu wî didê xebitandin. Lê ê te belkî ewqas derfetê te tune bûn. Ji bo te zehmetî zêdetir nebû? Yanî ji min re gelek zehmettir bî. Ema tu fekî wê ji mamê min re hê zehmettir bî. Rast e. Wî karîbû bike ez jî dikarim bikim. Me karîbû bikim Baran jî dikare bike. Baran bikaribe bike yê pişt me re kî were yê bikare bike. Rast e lê ji aliyê em bêjin desteka malbatê ve em dibêjin ya mesela em bêjin bavê te, dayika te nedigotin lê dersa bixebite, tu çima diçî antrenman ev tişteke baş nîne, tiştên wisa nedigotin te. Yani ay duygusal anlamda em zêde ne nav hev de bîn. Ez mamê xwe re bîm. Wek eskerkî em mezin bîm. Ez kampa de mezin bîm. Min sadece antrenman dikir. Sepilê duygusal anlamda ez zêde ne nêzîkî we bîm ya. Zêde jî nedikarîn bêjim yanî tabî ki fikrê xwe digotin. Ema min îşê xwe dikir. Tişta serê xwe de min kir, min başarmîş kir. Min başarmîş nekiriba ê ne baranê jî mesela pay min nedat. Mesela carê me xurtî zarok dikişandin xwe me digot bila sporê bikin. Yanî me dê bavê we îkna dikir. Seb zarokê we me dê bavê we îkna dikir. Lê nû pay me de ne dibêjin me zarokê me jî yetiştirmiş kin anê. Nû Cizîrê de yönelmek welê hatiye sporê. Hemî tên nik me. Çiqas zarok hebe genç hebe hemî tên sporê. Ê tavî serkeftinên baran dibînin, ê te dibînin vaye madalyayê te, kemerê we hemî li vir in. Ê van dema van bibînin bawer dikim ê her kes bixwaze zarokê xwe bişîne. Sadece ne aliyê sporê ve. Ema çûne Cizîrê çend çend hatine pêşê me gotiye zarokê me gotiye ve baran biye şampiyon 20 têkat xwe. Ez çi re nika bixwim. Îdî artık sağlıklı beslenme, düzenli uyku. Yani baran ji xwe re kirine îdol dibêjin em bû wek baran. Baran saet dehê diraze em jî dehê razî. Em pê telefona lêze em spora xwe bikî. Fekê baran meytebê de jî başdarlî ez ê guh xwe bidim meyteba xwe jî. Yanî jiyana wan jî heyata wan jî dikeve duzenê de. Tabî kî. Yanî îdolê min yek wek baran be min bikeve ser rêya baş. Çünkü Maşallah baran serkeftî ye. Beslenme xwe jî artık zarok mesela zanî son dönemlerde ev abur cubur televizyon, bilgisayar, telefon. Tu niha ji kê re bêje ji abûr cubûra pir zêde hez dikin. Tu bêje nexwe jî dixwin. Ê baş e we ev na li Cizîrê êdî we bêjim wek nîşan daye ji bo ciwana ku tişteke şaş e. Zarok pêşiya min digirin dibêjin ev ez ha lê dikim ha lê dikim ez ê bim wek Baran ez jî derkevim televîzyonê ez jî ez ê bim şampiyon. Ev ji wan re heves çêdibe ne wisa? Tabî Yanî ki. belkî siba ji Cizîrê hin kesê hîn baştir, hin mezintir derkevin. Ev jî tişteke baş e. Werê ji bo gelek ciwana vekiriye yanî. Ez holê bêjim însanek Cizîrê, şertê Cizîrê, helekî şertê kevin. Bikar bê derkeve werê platformê en mezin ne tiştek, tiştek gelek mezin e. Lê cihengî bawerî nebî yanî Miletê bar nedikir ez bigihim vê nuqtê, ez bibim şampiyon, ez kemera qezinc kim, televîzyonê de ez derkevim, navê Cizîrê bilind kim. Hingom me ev tişt kir, piçek dî yaygınlaşmış bû, însana barî anî. Ema got te yanî medenî karî vê tiştê bike, yek dî nika vê tiştê bike. Hingom baran jî derxist ev önyargıya derket, got demekî zarokê me jî ê bikarin bikin. Hatin teslîmê min kirin, teslîmê mamê min kirin. Êdî baweriya wa pê çêbû ne wisa? Tabî. Ê baş em ê çîroka we helbet berdewam bikin. Em kilamekê ji Bedriya xanim guhdarî bikin. Çîroka wê jî paşê em lê guhdarî bikin. Kerem bike. Herim kuda herim kuda di deste de herim kuda zaten ez birîndar im lê zalimê herim kuda. Bibê. Em ê straneke xweş guhdarî bikin. Ber derê wê dar merxe lê diçêrî kar û berxe. Ber derê wê dar merxe lê diçêrî kar û berxe. Serê min ra kesî hez bike dar derguşê nede berxe. Ser min ra kesî hez dike dar derguşê me de berxe. Herim kuda herim kuda di desta da herim kuda. Herim kuda herim kuda di desta da herim kuda. Zaten ez birîndar im lê zalimê herim kuda. Zaten ez ê birîndar im lê zalimê herim kuda. Dilê min nê tê tê taye Çavê min ê tim du tê ye Dilê min ê min dê taye Çavê min ê tim du tê ye Were min girî meke Zê zalimê ez gune me. Berevê min girî meke lê zalimê ez gune me. Herim kuda herim kuda lê zalimê herim kuda. Herim kuda herim kuda di desta da herim kuda. Zaten ez ê birîndar im lê zalimê herim kuda. Zaten ez ê birîndarim lê zalimê herim kuda. Ber derê wê kinciyê lê diçêrî atmeceyê. Ber derê wê kinciyê lê diçêrî atmeceyê. Ew ku da canê min kirî lê zalimê îşkenceyê. Ew ku da canê min kirî lê zalimê îşkenceyê. Herim ku da herim ku da di desta da herim ku da. Herim kuda herim kuda di desta da herim kuda Zaten ez ê birîndarim lê zalimê herim kuda Zaten ez ê birîndarim lê zalimê herim kuda. Saeta te xweş, dengê te her li dinê bê. Stranê te jî gelek wisa xweş û kilamê te ez bêjim xweş in. Çîroka te hinekî ez dikarim bixwazim tu behs bikî em hinekî li te jî guhdarî bikin. Te çawa dest pê kir em bêjin? Van kilaman pir çîrokê nizanim. Na çîroka destpêkirina te yê em bêjin muzîkê. Te çawa dest pê kir? Te çawa dest pê kir? Ez 33 sal in e profesyonel sahne digirim. İşte Demeke dirêj çêbûye. Hene, du tane albümê min hene, pênc singlê min hene. Maşallah. Çar klîp heye. Aynı zamanda devlet okullarında mamostî dikim zana ra. Mamostetiya em bijin muzîkê dikin wisa? Evet, aynen. Li mektebên dewletê. Yani tembur. Em çongir dibinê. Çongir zaran ra hû dikim. Hîn dike. Wiha ye çîrokê min. Pir baş e ev 33 sal e te jî vî karî dike. Yanî ji ber ku muzîk û spor jî nêzîkî hev in te dî malbat her tim wisa destûr nadin zarokan. Min xwest ji ber wê mesela xwendekarê öğrenciyê te yî ku tên jî malbatê wan destekê didin. Ailê wan bêjin destek didin öğrenciya. Aynen. Nasıl diyeyim? Kurmanciya min pir rind nine. Zor konuşme dikim. Heta ke destê min tê ez vî vî îşe rind Tu baş iyi nîşan yapmaya didî. çalışıyorum. Tu baş dikî. Zaran ra jî dediğim gibi mamostî dikim, hü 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 dikim, öğretiyorum. Öğrenciyê te gelek bi şans in em bêjin mala te ava. Ez ê bi çend peyama berdewam bikim. Ji Almanyayê Aras Bek ji min re peyam şandiye, gotiye bernameya we gelek xweş e, silava ji Bedriye xanim re jî dişînim, strana wê gelek baş e gotiye. Mala te ava. Em jî silava ji we re dişînin heya Almanyayê em bêjin mala we ava. Sibha we bi xêr bê. Navê xwe çi ye Almanya? Aras Bek. Aras. Aras Bek. Gotiye sibha we bi xêr bê, roja we bi xêr bê xwişka Edîbe. Em ji navçeya Çataxê gundê Goran deştê li we meyze dikin. Zeyneb diçê têkvandoyê gotiye înşallah ew ji wek birayê min mêvanê te serkeftî bin. Hûn bimînin nav xêr û xweşiyê de. Bi rastî jî dema em lê dinêrin êdî malbat zarokê xwe Bi aliyê sporê ve jî dihêlin ku eleqedar bibin. Saeta xweş înşallah Zeynep jî rojeke wisa ser bikeve bibe yekemîn di pêşbirkan de em wê jî bênin vê derê bi wê re jî biaxivin. Ji Rihayê Mehmet Tuncel ji min re peyam şandiye gotiye merheba siba we bi xêr bê silava ji bo hemû mêvanê te dişêrim û ez Baran û Medenî jî pîroz dikim gotiye. Mala we hemiyan ava. Ji Cizîrê ji min re gelek silav hatine. Navê xwe jî binivîsin em bizanibin. Saeta we xweş. Mala we hemiyan ava. Helbet hûn dikarin dîsa hêvî û peyamê xwe, daxwazê xwe ji min re binivîsin. Ez ê jî li vir parve bikim. Em ê dîsa berê xwe bidin çîroka Baran û Medenî. Belkî riya hinek ciwanê me êdî înşallah vebê ew jî. Em ê Baran ez ê berdewam bikim. Baran te ev qas madalya qezenc kirin û tu vegerayî welatê xwe. Dema tu vegerayî tepkiyên çawa ji te re hatin? Milet ji te re em bêjin çi tişt got? Keyfa xelkê gelê ji min re hat. Qedrê min gelê girtin. Hinka ez çûyim Cizîrê. Himberê min keyfa nasê min, hevalê min Hemîçko jî wek ji min re hate. Ji bilî wê bilî wê jî welê. Dema mesela tu derdikevê derve milet tê ba te dibêjin ka ji me re bêje te çawa kir wêneya falan bi te digirin. Tên fotoğrafa Tên digirin. fotoğrafa digirin em ber ore diborî tim ber qîra spas dikin tebrîk dikine der dikine bonî me dikine ji were kerem ke rûyne nik me be der be. Qedrê me gelê girtin gam bî şampiyon Yani Cizîr li we xwedî derket em dikarin bêjin. Ê dema ji te re dibêjin kam fotoğrafekê bigirin wisa tu çi hîs dikî kelecana te zêde çê nabê te heyecan nabê. Ji xwe em elemî ne fotoğrafa der Dibêjin ji xwe ez ünlî me. Ne hinga bonî me dikin gelek em keyfa me te em pê serfiraz dibî. Niha ez werim Cizîrê wê min nas bikin wê te nas bikin ez dibêm ê te bêhtir nas bikin. Yê min bêhtir nas Yeqîn bike min nas nakin ez dibêm. Ne wisa? Rastê yê min bêhtir nas bikin ye. Heyra tu ünlî ye em dizanin wê te nas bikin ji xwe fotoğrafa bi te re dikişînin miletê Cizîrê de ma jî hatin min jî nas bikin ji kerema xwe em bêjin. Ez tem pevre bigerin nabê. Kerem ki were bi misafirê me. Ê ser çawa. Hevre bigerî Em werin ka binêrin wê fotoğrafa min re bikişînin bi te re bikişînin. Ê me her dika hevre bikişînin. Ê bila me her dika re bikişînin. Bila em medenî em ê bidin aliyekî nabê. Bi medenî bi te re jî dikişînin. Ew mamoste min e ji min bêtir heqê yê wî re bigirin. Ê te nas dikin ama millet te nas dike. Heta baran ey me re nagirin. Neyse sıranayê me. Ez barim em medenî em ê li pişt te wisa li te binêrin. Em ê binê ew ê ji me re bêjin Gelek ew hûn heyranê kî ne te ne jî wisa. hene. Heyranê min hene na ya ez bawer nakim. Gel ku behsa te kir. Ez gelek spas dikim ji bo hemû temaşevanê xwe ez silavê xwe dişînim Bedriye Xanim kerem ke. Bunun Türkçesi nasıl söylenir bilmiyorum ama ben gençleri tebrik ediyorum. Başarılarınız daim olsun. Helal olsun size. Gelek spas. Gelek spas. Ez ez wergerênim Kurdî êdî ev ev jî bila peywîra min bê. Bi rastî wê dibêje ez gelek we pîroz dikim. Îşallah serkeftinê we dewamî bê û daîme hûn bi ser bikevin. Çêbû ez bawer im. Ê baş e mala ava. Medenî pekê te jî te em bêjin wek kemer standine ya. Dixwazim hinek di behsa vê bike. Kategoriya we ji hev cuda ne. Ya min û Baran? Wele ez nû profesyonel arenayê de ilerlemiştim. Zaten Baran amatör yani ya bin 18 salî re. Ez hate seviye en mezin. Hate yani çitoyê kirî ti kesî nekarî bike Baran kir. Niha di Tirkiyê de ev cara ewil wisa bûye Baran e. Yani dema em bêjin di her sê beşa de Baran tê bîra însan. Tişta zehmet Baran kir. Alanik wek vûşê de te bî şampiyon, alanik wek kickboksê de te bî şampiyon vê de ev ayrî branş in. Çunki mesela vûşê de kulm e, pehîn e, güreş e. Belê. Vêca bi kickboksê de kulm û pehîn e. Ev ayrı branş in. Ara de heftîk çêbî Baran her dukê de bî şampiyon. Tişta en zehmet Baran kir. Nû hedefa Baran profesyonel arenayê de bibe kemer sahîbî, dinya şampiyonluk kemerî. Xwe dest ke sê çar çalışmê me Stenbola ne yakın zamanda em ê biçe Amerîkayê. İnşallah. Tabî pê vasita Ramsê Devran Bülbül Bey. Mala we ava, heta we xweş bê. Dema ez derketim kemer maçê Cizîr sax Qarşê televîzyonê de seyra me dikir hêviya maçan me bî. Ez jî tabî pê gelek keyfxweş We navê Cizîrê we yanî em bêjin di gelek devera da bihîstandin yanî ev jî tişteke pir hêja ye. Gelmiş geçmiş platforma en mezin Tirkiye de ya dövüş alanı de en mezin. Exxenê de Fight Clubê de yayınlanmış bî. Gelmiş geçmiş en iyi Tirkiye de 11 sporcî seçmiş kirin. Yek jê tu yî ne wisa? Ez jî yek jî ez bîm û çawa ez bîm. Mesela yê wê dê 25 salî, 35 salî, 30 salî karîm kevin wê derê de. Ez nîko bîbim hicde welê bo kirin min. İlk profesyonel arana xwe de Tirkiye de gelmiş gelmiş en mezin bo kir min. Ez çûm wê de em şû de jî serbilindayî derketî. Min navê Cizîrê gelek dera rakiriye. Min gelek serbilind kiriye. Hem ez ketime û platforma de min qezinc kiriye. Miletê Cizîrê niha bi we gelek şanaz û serfiraz in ez bawer im. Yanî dema navê Cizîrê hûn deverekê bidin bihîstin bajarekî me Kurda em bêjin cihekî wek te got arenayeke wek Exxenê, arenayeke wek em bêjin Ewropayê, Balkanê tişteke pir hêja ye ev na. Kes belkî bawer neke zû bi zû ne wisa? Tişta demê xwe de me kirî Tirkiye de ti kesî nekarî bike. Kî îmkanê we xweş ez Cizîrê derketîm. Vêca tiştan û baran jî kirî ti kesî nekarî bike nava îmkana de. Şimdi em rê de çi Cizîrê de yê me dibîne me sertkirine baran re fotrafê digire. Yanî tam em pê keyf xweş dibî ama keyfxweşiya me mastir zanê çi ye? Hîdî ev îş Cizîrê de sagiyê dibîne. Demekî miletê me hîdî ji vî îşê re îlgilenmîş dibin. Yönelmîşê sporê bîne. Îlgiya bûye spor kî taqîba baran dikin. Dizanin mesela kickbox çi ye, tê de çi heye çi nîne, baran çend kiloyê de bûye şampiyon. Detaylı olarak taqîba yê dikin. Bu da ev jî çi ye spora yönelme zetir çêbûye. Ev jî tişteke pir baş e. Pê serbilind bîn tabî. Te got em ê herine Amerîkayê hûn ê li wir jî herine em bêjin şampiyona heye yan hûn ê bikevine maçê de hûn ê çi bikin li wir? Holê em ê bikevin dinya arenasiyê de pêşoyê jî em ê de antrenmanê bikî. Tabî ji vê tiştê re jî çiqa îrade, antrenman, quwet lazim be ekonomîk güç jî lazim e. Ev ekonomîk güç jî Devran Bülbül Bey sağlamış dike. Pêşoyê jî İngilizce eğitimiya me heye. Em İngilizce eğitimiya xwe bistînin. Çend heyf hewce ne ji vê re hûn ê kengî here? Yani qasî em xwe îfade bikî se heyf ez dibêjim bas e. Piştî se heyva me fekî dereca me çi em ê bikorî. Ha li gor hînbûna we hûn ê hingî biçin yani. Erê. Înşallah yani ez bawerim bi vê ezmê. Baranê wê dê de rehet ser ser bikevin. bikevin. Eholê bêjim şu an yê superstar yê dinyayê de vê alan de superstar wek baran in ne ji baran çêtir in. Baran ne ji we kêmtir e. Ema konuma wî gereyî Tu bikenekî. Na na êdî wayê baran jî xwe îspat kir yanî êdî ez barim ew ê jî bikeve nav wan superstaran de. Ne ewle bêjim ez baran a qosê emîn im kî roj bê dinya sax wê wî nas bike. Rast e. Ê navê Cizîrê, navê Şirnex, navê ülke xwe her derî bi dê gotin. Baran wê navê hem Tirkiyê hem Cizîrê wê bi rastî jî bi ser bikeve. Gelek ciwan wê di riya te de herin baran. Niha tu wan ji wan bo gelek gênca wek rol modelî em bêjin. Yanî mesela tu çi bike ew ê ji wek te bikin. Baş jî bike wê wek te bikin, tu xirab jî bike wê wek te bikin. Ev na wisa sorumluluqekê nade te. Ev sorumluluk gelek mezin dide û derek wek Cizîrê vê cihê sorumluluk hê meztir dide. Her tişte dikin pêşçav e, wek gotî zorok morok dibînin çav me dikin. Ji ber wê hereketê min bê, derê min bê. Tişte dikim divê her zemanî ehojê bimînim e. Yanî normal wek însankî ti cihê nika rehet bim. Êdî me got tu bûyî ünlî heyran, tu bûyî wek superstara vê beşê em bêjin, superstarê vê beşê. Tu çi bike divê tu pir wisa bi dîqat, baldarî tu hey ji hereketê xwe bîne wisa. Peki ev bi te zehmet nayê em bêjin? Ne, normalde jî welê me. Heyata min ji xwe welê ez xwe ji xwe me, dîsîplînlî me. Tiştê xelet bê bikeve pêş çav der hereketê welê ji xwe nakim. Yanî tiştik de giş nebûye dîsa eynî şekile dewam dikim. Ha tu dibêjî ji xwe ez di jiyana xwe yî normal de wisa me, bê min zehmet nayê ne wisa? Rast e. Zaten çito dilê wî de çito temîz e. Ne hewce ye mesela saf bi xwe zorlamiş kî. Ne wisa. Ji xwe te berê jî gotibû ya te got programeke min heye ez li gor programa xwe diçim. Ya em bêjin hevalê te falan ji te re nabêjin ya baran de îro dev jê qere em ji xwe re maçekê bilîzin yan jî em herin sînemayê mesela em tiştekî bikin herin mangalê çêkin ber şatê Cizîrê ji te re tiştên wisa nabêjin. Ti çawa wisa dilê te naçe de gelo? Belê çawa mesela mektebe ez xwarina xwe xwe re dibim goşt û birinc e. Salataya dere dibim mesela arê de hevalê min Hemîd fekin min hinde paketik hinde Hemîdê de birinc e. Bir de ez ar sîkletim ez gelkî dixwime. Çavê Hemîd ku dimînim vêca sibê heta nîvro zaten dicemidê. Çavê we difekim ew Hemîd xwarinê morinê dî dixwin çavê we difekim cê tu çawa dixwî tu çawa îdare dikî. Were îro em tiştnê dî bixwî der dikî. Lê hîdî hingî vîcuda me elimî hîdî dilê min naşê tiştê welê dîrek ji min re nabe siqintî ez neçim ez nexwim. Yanî car car wisa nayê bîra te ya îro ez ara bidim antrenmana xwe ez ji xwe re herim tiştek bikim tiştên wisa nayên bîra te. Hinga ez welê dikim ez deşt antrenmana ez diçim wê de ez wê ortamê de nika rehet bimînim ez ji min ne çû antrenmana xwe nekiriye yanî boşluk hîsîkek min re çêdibe ji ber welê ez çim antrenmana xwe hinga min antrenmana xwe xilas kir tişta keyfa dilê min bixwaze ez dikim. Lê ga antrenmanê nekim ez nika rehet bim. Niha vîcdana te dibêje Baran tu li vir çi dikê ne wisa? Ne siba zû rabî min antrenmana xwe kir şöyle rehet bim niho. Ê baş e ew jî baş e. Yanî du saetê te me birin lê divê em bidin nasandin van serkeftbûnê te mese tu pêşketiye bila bibe mînak. Antrenmana xwe jî te kiriye derfeta te hebû tu li vir bike antrenmana xwe li Enqerê. Enqere ez antrenmanê. Zekeriya bê ku wayê alîkariya we dike, cihê te yê antrenmanê hebû yanî? Xanî derek gelek xweş e, park ber me de ye. Dîrek sibazî mesela îro ez ji ber ku em ê vê dest pêncê ji xew rabîm. Çûm parkê me antrenmana xwe kir hatim min qehwatî kir. Te telafiya wê kir yanî? Em antrenmana xwe ya sibê kir piştî ayînê jî dîsa çim antrenmana xwe kir. 30 Ağustos parkê re xwe me. Yanî te negote îro ez ê herime weşanê tiştek bibe Xwedê neke ez ê derkevim ser televîzyonê te dîsa jî antrenmana xwe kir. Dîsa jî antrenmana xwe kir. Saeta te xweş. Ême em bi zorê digihine servîsê em bi zorê digihine weşanê saeta te xweş îşte serkeftina te ji vir tê ez bawer im. Dîsîplîn gelek girîng e ne wisa gelek önemlî ye. Gelek tiştek önemlî ye. Tişta em farz zaten ew e tu bikarê îrada xwe tu dîsîplînlî bê tişta tu nekarê bikê nîne. Ê ew jî gelek baş e. Saeta te xweş bê ez dibêjim. Ê pekî Medenî ji xwe tu wek programeke pir baş ji xwendekarê xwe re te got ez çê dikim. Tu bi xwe jî tu çawa dixebitî? Wextê te dimêne em bêjin hem öğrenciyê te hene hem tu baran didê şixulandin. Ê tu bi xwe jî tu di vî îşî de tu bi ser ketiye. Wextê te ji te re dimîne em bêjin? Hingo dîsîplîna te hebe. Öğrenciyê te wekê wek baran bin, îradelî bin, düzgün bin. Zaten hûn hev re antrenmanê dikin. Ez son zamanlarda min dev ji xwe berda rastî xweş e, ez ê de ser baran sekinîm. Kî wî jî emekê me karşılıqa wê da em pê keyfxweş bîn. Xwe dest ke ez ê jî dest pê bikim, ez dest antrenmanê xwe bikim. Wele min devam bikî. Ê pekê antrenoriya te tê bi xwe bikê an em bijin wê cudî alîkariya te bikê? Normalde ez mamoste xwe Cudî Çelîk re dişixulim. Tabî ew jî son zamanlarda hani me gote taleb zêde bîne. Gelek zarok tên nik me divin dest pê bikin. Ji mamoste min jî em tabî em dirûnî em diştexilî. Wî jî gote min jî got fikrê me eynî bî. Hani zaten têra xwe min geliştirmiş kiriye. Ev xwe jî bi me mamosta me öğrencî xwe yetiştirmiş kirine. Kî baran jî dikare nû gelka yetiştirmiş ke. Ev xwe antrenmanê xwe bikim. Ez û Baran hem tam em mamostî me heşku em ava lê heve sporê ne jem antrenman xwe hev re bikî. Ew îjî zarokê dîtir yetiştirmiş ke. Erê ji min re zehmettir be. Ya min û Baran jî ji Baran re belkî zehmettir be. Ema ber vê zehmetê dikeve çünkü zarokê nîko nav me de derkeve. Rast e. Yani wextê bi demê bi de zarokê nîko geliştirmiş ke. Ez jî welê Baran jî welê. Wek dîtir Baran got îşte emekê min başarê min 90% mamostê min e. Te jî got evet öğrenciyê taze derdixî demek tu mamostek taze yî. Şimdi mu herkesi yetiştirmiş nake. Ve öğrenciyê mu hani disiplinoy hebe wê xwe bide mu wek di karakter sahibi karakter sahibi be. Mesela ev başariyê Baran kirî di heyva de. Helekî yek yaştê Baran 17 salî. Di lîseyê de û tam ergenlik çawa em bêjin wisa? Wile mesela ber xwe ve biçe çawa te havalê xwe gerîde bêle ez mişkê falan ne. Şimdi karakterê Baran jî zaroka re zarok e, mazina re mazin e. Yani mazanteyê xwe ti kesî re nake. Pê vê tiştê yani va başariyê xwe Rêya baş de qulan dike ne rêya pîs de. Ev jî tiştek gelek mezin e. Yê rast e ev jî tişteke gelek baş e. Wek te got ciwan yanî zû bi zû dîsîplîneke wisa bi me zehmet tê, bi me hemiya zehmet tê. Dev ji ciwana ber de em bi xwe jî heya em ji nav ciha derdikevin, taştêke hamade dikin. Yanî ev ji me re zehmet tê. Dîsîplîneke wisa pir baş e. Tu çawa hînî vê dîsîplînê bûyî em bêjin? Ev dîsîplîna min ez hemîçkê ew diyê mamostê xwe me. Hinga min dest vî îşî kiriye en serî de kesî bariya xwe ji min nedanî ji xeynî mamostê min. Hê serî de jî dizaniye ez alî ew dî min. Wek bariya wî ji min re dihat bariya min ji xwe ji min re nedihat. Bi fekirî êdî êdî bariya wî ji min tê ez şampiyonliqa tînim êdî êdî bariya min jî ji min hat. Îca min got madem me ev xwe kirine Hêdî hêdî ji xwe heta min ket dîsîplînê de. Wî Mesela niha mekteb dest pê kirin. Mekteban dest pê kir vay hefteyek jî em bêjin milet diçe êdî. Hem mekteb hem antrenman hem wisa tê herê em bêjin Amerîkayê tu diçe Ewropayê tu diçe pêşbirkan. Di mektebê de zehmetî ji te re çênabê? Yê gelek bê zehmet lê temela min saxlem e. Hê Ortaokulê pê ve şixulî me temela min tiştê min saxlem e. Şu şeklî re mekteb konusunda sıkıntîka min ê nebe hem ê dersê xwe bişixulim hem ez antrenmanê xwe bikim hem tiştê îşinê min ê diye bin ez ê o jî bikim. Vê konuyê de sıkıntiya min nîne. Belê. Yanî em bêjin aliyê dîsîplînê ve tu dibêjî ji ber ku ji xwe ez heyata xwe min kiriye Ji ber dîsîplînê de. serkeftina xwe. Pirsgirêk nîne. Înşallah zanîngeheke baş jî te qezenc bike. Mesela niyeta te tu herî kîjan beşî em bêjin? Niyeta min niha ez. Hiqûq dixwazim bixwînim. Fen lîsesi öğrencisî me lê ji keyfa min hiqûqê re tê. Ez dixwazim bibim savcî. Ê pir baş e înşallah dema te bê savcî wela wê her kes ji te bitirsê ha ji xwe dema dibêjin savcî însan ji navê wa ditirsê ê tu hem jî tu sporê jî dikê tu kickboksê dikê ez bawer im wê dozê te hemû bi ser bikevin nasa. Xweş ji ber tiştê ku alê ez difekimê mesleka em bêhtir min bê ser ew diya min vebe ez difekimê savcîtî ye. Hakîmlîk e tiştê ku alê ser min ve. Înşallah yanî em bêjin ev daxwaza te, ev hêviya te, tu bi ser bikevî. Mamosteyê te li mektebê em bêjin alîkariya te dikin di vî warî de rê nîşanî te didin ê aliyê dersa ve em bêjin ji bo zanîngehê, ji bo unîversîte. Meelmê me wê qoniyê de gelek hoş me hene. Midirê me bi her kes wê qoniyê de hoş me ye. Dersê min ê eksîk bê der bê. Ji bilî dersê de bê dibêje were tu çûye antrenmanê der em dersê te bidî te. Sınavê min e ez nekarim mesela rehet biburim ez çim maça çim antrenmana kampa wê qoniyê de jî min re dibin yardimçî lê her türlü ez dersê xwe dişixulim wê heqîn sıkıntîka min naçe bê ez ji derska xwe mabim ji kî de jî bê youtubê de bê şwê de bê ez dersa xwe telafî dikim wê qoniyê de sıkıntiya min e lê dîsa jî meelmê me bê midirê me bê wê qoniyê de gel hoş me hene. Yani mesela derseka ku tu jê em bêjin paş de mayî meelmê te bi taybetî ji te re vê dersê didin yanî alîkariya te dikin? Jê dersik vale de arê de çıkışê were nik min ez wê dersê bidim nîşa te jî sıkıntî ne. Ê pir baş e yanî dema meelim jî alîkariya te bikin ew jî kedek e ew jî emekek e yanî belkî em bêjin di tenefûsê de bêhna xwe berde ama dersê didê te. Ji bo wan meelma jî tişteke pir baş e. Em bêjin mala we hemiya nava saeta we hemiya Meelmî hemî tên nekû sporê. Ew jî tên sporê dikin. Baran sporê we dide kirin. Ê Baran sporê nîşan didê û ew jî dersê nîşan dide. Ê tamam tişteke pir baş e. Meelmî te jî şansa nexwe ji wî alî de em wisa bêjin. Meelmî me yê qoniyê de em gelek şans li ne meelmê din. Ji xwe hemî cizîrî ne mekteba me. Wê qoniyê de hîç sıkıntî der naderê xwe ji min re her türlî hoş me hene. Nê baş e mala we ava meelimê te jî yanî ew jî şansekî mezin e dema li mektebê meelim ew frekansa me hevdû negirê ew xwendekar ji wê dersê jî hez nake ew öğrencî hez ji wê dersê jî nake ev jî tişteke pir baş e ne wisa? Rast e tu aqilî. Peki em bêjin derseke ku piçekî tu zehmetiya dikişêne heye tu bêtir ji kîjan dersê hez dikî em wisa bêjin? Dersan bêtir keyfa min jê re tê matematîk e. Wê qoniyê de zehmetiyê min e ji xwe ez hatibim kî de xêra matematîkê hatim. Hê sekizîn. Yani sayısala da baş e ji xwe tu fen lîsesî dixwînê te aliyê sayısalê. Ez çûyim lîsê LGS'ê de matematîk û fen heye sayısal olarak. Her du ku de jingê min fûl derêxiste. Xêra wê ez çûm yanî sözela min ne zehf boş bî. Yanî dema te bas dikê wisa em lê dinêrin te di her alî de tu dibê yekemîn. Wayê tu dibê min matematîk fen min fûl derxistiye. Te di van hêjbirka de serkeftî bûye em bêjin Xwedê te ji nezerê bihefizîne. Xwedê te ji çava bihefizîne em bêjin. Ev jî girîng e ne wisa? Aliyê psîkolojiyê de însan carna dibêje ya gelo ez ê çi bikim? Ê mesela her kes dema dike wisa serkeftina tiştek namîne daxwaz. Bi te re hîseke wisa çêdibe yanî ez ê hê jî çi bikim, min her tişt qezenc kir, min her tişt bi dest xist. Tu qet vê hîsê hîs dikî? Na, hindî ez tişkî başarmîç dikim, başarîk ser wê re heye, ez wê dixwazim e. Yanî ez ji başariyê nika têr bim. Hindî ez dixwazim ya ser wê re çavê min li wê digere, ez wê dixwazim. Niha ez bîm Avrupa şampiyonu, dunya şampiyonası heye, olîmpiyat hene, profesyonelê de dunya arênası heye. Ez ji xwe va re dişixulînim. En zêde jî nga bim 18 salî salik me. Herim profesyonelê dunya arênasiyê de ez nav bidim. Hedefa me ew e. Hêdî hêdî siv ya master çavê min lê ye. Înşallah em bêjin. Mesela dema tu çûyî pêşbirkê te gotibû ya navê min dema dibîsin rakîbê min ditirsin. Yani dîse tiştek wisa pêk hat li van pêşbirkê ku tu bûyî yekemîn de dema navê te dibîstin rakîbê te çi dikirin? Rakîbê min ji xwe hemî çik min neqal dikirin. Min yek jî nehêlişt ikincî, üçüncî roundê. Dihat îlk roundê min wan neqal dikir. Wê dê Cizîriyê me ji xwe hemî hatibîn seyra me. Hemî xêra Zekî amca, hemî hatibîn ew bî Zekî amca bî. Seydiba Zekî amca wê dê tezaratê galê dikir, kesî tezaratê galê nedikir. Ne na me dît li her deverî parve dikir wêneyê we, pêşbirkê we hem parve kirin saeta te xweş mala te ava. Yanî em bêjin dema navê te bihîstin rakîbê te kesekî ku bêje ez dernakevim vê roundê derneket. Ez holê bêjim ev Avrupa şampiyonasî ye ji hemû ülka ülkenin yê en taze tê şampiyonê wa tê. Vêca yê raqîbê min ê yarı fînalê Xucek dî seyra min kirbî. Min wî neqalt kir, min gelek pîs jî lê da. Kurê gêj bî serê xwe tawan der kir nekarî were ser hişê xwe. Hingo min kariyê. Bêjin hêz lê da. Hingo min kariyê ji xwe şampiyonê ülkê xwe de hevalî hemî seyrê dikin dîrek şîngê ravî derket silav milav jî neda. Bi cihê fînalê epê re bileyzim ji bilî öğrenciyê xwe xûcî hat nik min. Got eve hole hole tu zêde sertî got ülka me nehetikîne lê got hêdîka pê re bileyze. Got sê randa pê re bileyze. He, yani ev teklîf jî ji we re tê em bêjin. Ev teklîf jî ji min re hate xûciyê min kişand köşe silav milav da. Vê teklîfê ji min re sumûmîş kir. Lê min jî gotiye bira biraya bazar cida ye. Min jî kirande neqal kir min nehêlij bileyze. Niho Bêje min qet wisa min li wan teklîfa guhdarî nekirê. Niho baran gelek neqaft kirine ji wî re tiştek normal e. Min jî neqaft kirine min dîtiye baran jî neqaft kiriye ji min re jî normal e. Ema min divê tu vê pirsê Yê seyra me kirî, şiyê asnaş vî îşî pişkê dûr. Yê seyra me kirî Zekiya min jê re bêje, bila duyguya xwe ji te re bêje ku Baran bûye şampiyon ve çawa karî wa, çi şiwa kir? Na ez ê bipirsim ji xwe min meraq kir yanî kesekî ku navê Baran bîst û bêje wela ez ditirsim ez dernakevim hemberî Baran. Min got gelo ê wisa derketine. Henê welê çend derneketin? Çend welê nederketin. Ji me re hingî normalleşmîş bî em niko vê duygu aktarmış kî. Ew duyguyê Zekiya hocam min aktarmış kî çunkî Wî dîte me Tabii Baran wek çi şiwa kir. temaşevanekî dema ku Baran ew neqaft kirin û bi ser ket em bêjin te çi hîs kir? Yan jî ew kesê wê dê temaşevanê wê Hîsê dê. mirov tê hin insan were milî piyeng û ji xwe re dixit bije were baxirmîş kir dike hawar were xwe henda dike yanî şox dibe. Baran jî maşala deqe sirmîş nedikir her yê diçû wira deh deqe 15 deqe dewam dikir. Deh deqe ji xwe sê çaran diçûn hevdû. Evî ya ewil hema dotîne wek hez ku Balyozkê balyozkê serî bide. Welê hema neqab dikir yek cir yê ewil pê reîs ji xwe nadonî birî xatire ew hema Yanî li ser rîngê nedisekinîn. Çû Xotê xwe jî nexwest. Ê çawa bikin feqîra tirsan e. Domekê me şer be xweşî nexweşî bû jî xatirê ew e. Demek ew xatir jî nexwest. Ama xwe tu çû. Xwedê alîkar be. Tirsiyan e. Xwedê alîkarê reqîbê yî bê ne wisa? Erê xwedê yanî ya min xwe şox kir min af çok özür dilemiştim min dijîn da. Cemal Te xeber dan yani. Xeber dan. Min kirmancî de fêm nedikir haykî Tirkî be belkî meşa bikir. Te digot ji xwe fêm nakin hema Na wallahi hema ji devê min derket min nazan yani qusur. Te bû heyecanê. Erê heyecanê mo ne eyba mo dijîna bikê. Ê wala eyba gereke te nekira. Haşa haşa min got te dî ben. Tiştê wisa nebêje te bêle weşana me jî bigire yanî ji kerema xwe tiştê wisa em careke dî nebîsin baş dibe. Spasa we jî dikîne înşallah wê pêşdetir biçine înşallah em çî maçê spehîtir. Înşallah em bêjin. Sadece rica me heye Türkiye Cumhuriyetiye Spor Bakaniyê me Milletvekiliyê me Aslan Tatlar Cumhurbaşkaniyê me Recep Tayyip Erdoğan Türkiye ev oyuna henê wek maçê sporê yê talê her dewle yani her wilayetê bê leyîstandin. Yani were ev jî bikeve gündemê wek maçê talê ne Galatasaray, Fenerbahçe, em bijim sporê. Gelek rîngê wan jî vebin ev jî were mesela hem hem maç bê hem ticarî bê. Rast e dibe yanî tiştên wisa helbet hewce Wek Amerîka, Almanya ev hem elhamdülillah gencê me çimî bîne hemî çî zanine. Rast e. Diçe şuna biçe Amerîka, şuna biçe Almanya bila bidin maçê xwe bikin. Bila ew bên vira. Ez bawer im dewleta me jî Wezareta Spor û Ciwaniyê jî di vî warî de xebatên hêja dikin. Îşallah em bêjin baran û medenî jî. Em biçî cem Aslan Tatar, em biçî cem Spor Bakanî. Ez jê re bêjim. Ez bêjim Sayın Bakanım niye diyar dışına çıkacağız? Burada oynayalım. Li gor dewleta ew diguhere ya car car alî em bêjin siyasî û ekonomî her alî ve tişt dikevine nav de ew yek jî tu bikê nekê li gor dewleta em bêjin salekê li vir dibe olîmpiyat salekê li Tirkiyeyê bûn salekê li Çînê bû salekê li Amerîkayê dibe yanî ew yek diguhere ya li gor polîtîkayan belkî bi rêzê dikin em wan nizanin dema tu çûyî hûn biaxivin ê baş be em ê jî li kilamekê em guhdarî bikin. Birayê xwe re bêjim. Baran got ez bim sawcî. Baş savcıya Türkiye Fat Cizîriye. Mehmet Akif Ekinci, HSYK Başkanı, ikinci başkanı. Cizîrî hûn hemik ketine hemik de verade. Cizîra Butoya Xwedê hesî vê hefteyê çi cîra te wî jî. Bila hingê tebîxê sawcî. İnşallah em bêjin ka here û bûyîre jî bax ve ew ê çi bêje belkî belkî fikrê te biguherî em bêjin yan jî tu wî jî naqaft bikê ew tu fikrê wî biguherînê em bêjin. Ew jî ez Mehmet Akîf Ekîncî bêjin Ê baş e saeta wa xweş mala wa ava. Ê kilama kîjan kilam ji me re tê bêjî? Ê kilamek niha dibê ez Koroyê jinan şixulandin didim ya min pêşta jî deng kiribû. Hêla Malatya sêr dikin se kuldiyan re silav dikim sevgiler. Kilamê wê derê ye Kürecik. Arî mazin arî mazin lê diçêrî kar bizin. Bibên. Ka kerem kem te guhdarî kin. Arî mazin, arî mazin, lê diçêrî kar bizin. Arî mazin, arî mazin, lê diçêrî kar bizin. Min rindika xenda kir, orspa kamar pîva bêzin. Were rindê bê nabim, jî kala çî te ra nabim, derd giranım, derd giranım. Were rindê bê nabim, jî kala çî te ra nabim, derd giranım, derd giranım. Arî mazin bazavî kin, ber bi kolîn bakanê kin. Arî mazin bazavî kin, ber bi kolîn bakanê kin. Rindikalê hopa hona ji min re be dergistî kin. Were rindê bê nabim, jî kala çî te ra nabim, derd giranım, derd giranım. Were rindê bê nabim, jî kala çî te ra nabim, derd giranım, derd giranım. Barabarî her dê şil kir, nav kalaman tu jî gul kir. Barabarî her dê şil kir, nav kalaman tu jî gul kir. Rindika min gundê hana, kezeba min tu jî gul kir. Were rindê bê te nabim, jî kala çî te ra nabim, derd giranım, derd giranım. Were rindê betena bim Ji gala çî derana bim Derd giran im, derd giran im. Saeta te xweş, destê te sax bê, dengê te her li dinê bê. Tu jî hem koroya jina didê xebitandin hem em bêjin xwendekar e, saeta te xweş. Ev jî tiştekî pir hêja ye. Dema em çiqar riya ciwana û jina vekin ez barim ew qasî dinyayê pêş kevîne wisa. Pir spas dikim. Ez koro Malatya Elbistan o yörenin korê jinan şixulandidim. Yek jî koro li Sêvazê. Li Sêvazê jî didî. Sêr dikin, Sêvan re jî silav dikim. Kangal Dernekler Federasyonu'nun kadın korosunu çalıştırıyorum. Kuliyan re silav dikim. Ê ser çava înşallah. Yanî dema jin û ciwanê me pêş bikevin înşallah em bêjin wê dinya jî pêş keve, wê medeniyet jî pêş keve. Em piçek aliyê jinan bigirin. Ne wisa em bêjin. Belê Baran ez dixwazim minekî jî me got ya te got rekîbê min hêk derneketin. Dema ew dernakevin tu wisa hêrs nabî tu nabêjî ya îro jî ez nederketim ser rîngê. Yanî tu çi hîs dikî dûr de? Vê ew mesela gotî bêhna min gelek tam dikî çunkî ez diçim maçê normalde em 5-6 maça ser hev tavêjî her roj maçek rojina du maç ez fekimê roja yekê ena leyzim di duya ena leyzim sêya ena leyzim e ew tiştî dî serî de xweşa min ho çê çunkî min ho na leyzê siba maçeka min ho dî heye min ho hê bêhtir hazir e min ho hê rehettir e şoya qîn serî de Xweş bî lê ji hîdî keyfa min ji wê re nayê yanî ez dixwazim dewîşmîş bibim çiqa jî raqîb derkevin pênc şeş maça ser hev bikin raqîbê min naderkevin ji wê qoniyê keyfa min hîdî jê re nayê. Heyran ji navê te ditirsin yanî navê te jî wek navê Baran yanî Baran wek em bêjin dema tu dibêje Baran niha dibêjin ka vê çi bike ji me ne wisa. Ê baş e rast e. Bîstik din ez dixwazim min hinek hareket jî nîşanî me din heke win bikaribin. Amûrê xwe dikarê bidê nasandin medenî ji me re. Yanî wan em bijin lapikê we tiştê ku pê dilîzin û nantrêmana dikin tu ji me re wan bidê tanıtmış bike ez bêjim tu bidê nasandin hinek tu behs bikê. Ev eldîven e antrenmana de mû xwe dike distê mû xwe rûmiş dike mû maça de xwe dike. Ev jî lapa ye ev ya sporcî ye. Ê dewişçi ye. Ev jî ya mamoste ye. Seb ku distê xwe qorûmiş dike ji re dike. Ez û Baran em dikarî Ê wala hûn bikaribin hûn ê ji me re nîşan bidin em ê kêfxweş bibin. He. Tamam. Hûn dikarin averine vê derê? Were Baran. Hey ji muzîsyena me jî hebe ji Bedriye Xan. Emanet e. Dema hûn xwe amade jî dikin bi xwe saya wisa em ê wê jî bibînin. Ustê xwe. Hêdî hêdî tamam li stûdyoya me em bijin. Na na. Na bila hêdî çêkin wisa tenê nîşan bidin. Baran quweta xwe kontrol dike. Ê baş e. Baran tu stûdyoya me jî xera neke ha. Viyan bigirim li vir e. Na tiştek nabe ez bawerim. Pir zêde ji çiyê dernekevin. Sert var. Hmm. Hmm. Dört tane. Tamam, sağ direkt sol vuruş. Tekrar. Hmm. Medenî jî baş wî narê nîşan dide yanî tu jî wî wisa çawa tê bikê tê çawa ji ew ê bêje tu nîşan dide yanî. Ez gelek sibehî dövüşmiş dibim ama mamoste mamostetiya min ji dövüşa min gelek çêtir e. Înşallah dema vê carê tu jî ketî pêşbirka me tê ji bîr em ê pir newestînin ji xwe tu westiyayê. Bes e mala we ava saeta we xweş. Te got ew na navê wê Lape ye. Lape ye mamoste qulan dike sporcê xwe. Dema antrenmana de bikartîne ne wisa ev jî lapik e pêk. Kerem ke rûne hinek jî em behs bikin saeta te Baran her xweş. heftê eldîven Em bi xwe tirsiyan. Saeta te xweş mala te ava. Baran tu jî tu dibê çima ji min ditirsin heyran tu wisa tu bi. Şêr şêr e çi jin e çi mêr e. Rast e wala Baran jî vê kêlîkê serkeftî ye û ya aliyê jinan jî Bedriye xanim dike ne wisa? Ne ne Baran. Her du jî şêrê me ne saeta we xweş mala we ava. Nû goyek dibe şampiyon ti kes jê natirse. Rast e. Çê dibe mobkariyê. Ema Baran nabe şampiyon. Baran her kesî li erdê dide. Yanî dikeve kîş maçê de imza xwe tavêje. Yan kepî be yan devî be. Derno derno yî seqet dike dişkîne. Ev jî imza te ye. Dema em bêjin bêvila wî dişkêne yan jî tiştekî dî cihekî dî zirarê dide ev îmza Baran e. Êdî em ê fêm bikin ku Baran li wan daye. Naqa firexorî wî hene. Tu danî kî şerdin ora kî. Çend? Kulmo îşkî digire şerdin ora be. He, na min got belkî te got di nanê hin kesa şikandine min wisa fêm kir. Baran tu hem wan neqaf dikî hem jî tu zirarê didê we heyran ev na di sporê de yasak nîne ne wisa min bêje. Ne kural e zaten koruma berde. Xwe pê koruma bîle baran welwa dike. Îca profesyonel de koruma nîne. Hingê îşê raqîbê baran hê zehmettir e. Avrasya Balkan Şampiyonatê ti kes barana nederket em fînal maçê ne raqîb Yûnanistan e. Ew jî hîç yenîlmiş nebîye. Heta nû hîç yenîlmiş nebîye, baran jî welê yenîlmiş nebîye. Vêca tabî röportaj me re kirin. Çevîrmenî yo wî çevîrmiş dike, yo min çevîrmiş dike. Xûcî got sporcê min ti cî yenîlmiş nebîye. Ê vê maçê jî rehetiyê bistîne. Sporcê min dikare her kesî, gelek rehet dikare her kesî. Em ê vî jî welê rehet bistînî. Vêca hat mamosteyî ştexilî, mamoste Baran olarak jî ez ştexilîm. Min got min got wek vî he jî wek min got wek raqîbê berê jî ev ê he jî dibêje ez ê bikarim Baran. Min got her kes dikare bêje ez ê bikarim Baran. Min got barê xwe li vê tiştê tînin. Min got eman got çend rîngê de kulma Baran dixwin dizanin ev tişt ne mimkûn e. Dizanin piştî wê kulmê dibêje em nikarine pez dikin. Piştî pez dikin maç xelas dibe hingo çê kenara ew jî şampiyon e ya hîç yenîlmiş nebe diqehere. Dibêje çira me pez kir ema dizanê dîsa zamanê bînê gerî were rîngê dengo kulma baran xwe dîsa pez kir wê tiştê jî dizanê. Lê piştî maça baran raqîbî du saet û nîvo girî. Girî du saet. İlk yenilgiya xwe stand. Ew jî şampiyonê dewleta xwe bû. Baran deh saniye de xelas kir maçoyê. Deh saniye de ji kîja dewletê hatibû te? Yunanistan. Yunanistan. Yani di Yunanistanê de şampiyonê wir bû. Lê piştî Baran re lîst. Dünya şampiyonu jî bi Avrupa şampiyonu jî bi yê berê yê salên dîtir hîç yenilgî nebî. Baran deh saniye de li erdê da. Çima kes nizanî Avrupa şampiyonu? Îşte çima kes nizanî ji bo em wa bidin nasandin me jî me bakiriye wa me got bila milet zanibê. Çunki pir nehatine zanîn bila bi serkeftinê wan li pêş bê. Di du heyva de sê serkeftin qizinç kirin. Hem Balkan, ne wisa Avrasya û Ewropa. Û her sê jî bûye birîn. Min îro li vira hû kir. Beriya niha jî dîsa me bi ware bername çêkir. Wê demê ji me re gotibûne wê herine pêşbirkê. Yanî Federasyon Başkanê Kîkboksê Salîm Qayicovê yê Wushu Kung Fuyê Abdurrahman Akyüz Bey eniya baran maç kirin. Saeta wan xweş mala wan a. Gelek keyfxweş baran hate. Yanî baran jî serkeftiye bi rastî wek te got waye di deh saniya de reqîbê xwe em bêjin On saniye bir dinyaya çi xwe nîne hema deh saniye piftî waye ge pixiştî. Tu çi hîs dikê baran dema tu li wan dixê? Wela me li vir dît waye tu pir bilez lê dixê ez em weke te nizanin tabî bibore. Yanî dema tu wisa derdikevî rîngê tu dibêjî çi ji xwe re tu ji xwe re tiştekî dibêjî yanî? Dibêje bêxim. Çi dibêjî? Dibêje ez ê lê Belê rast e wisa dibêje lê tiştekî ku te motîve dike heye em bêjin yanî. Tişta min motîve dike ez hingo dewişmîş dibim elê didim firsatek derek dimîne ez çavê xwe li xûjê xwe digerim mamostê xwe. Hingo min wî dît ew hereket kî tiştê dê nîşaman de tifekê min dibêje tu sibehî leyîstî hereket na tiştna li min dike. Piştî wê deqê motîvasyona min ji xwe dirabe, keyfa min ji wê tiştê re te ez pê qezinc dikim maçê xwe. Yani heya niha maçê ku tu çûye û medenî bi te re tune bê yan jî te ew nedîtibê maçek wisa çêbûye? Carkî welê çêbî. Vê maçê jî heqê me xwarin. Yanî maça min ji xwe kêşê de siqintî hebû yanî te tişta xûcê min ji min re dikê kêşê min de nekirin. Mamosteyê min hem teknîk didan me hem xweş me hebî hem der dikir. Yê kêşê min hingî ji xwe welê nekirin. Di xûcê dî hebîn. Mamosteyê min got vê maçê tune ew dîkirin. Ew jî sê randa sax min lê da. Hem sporciyê Fenerbahçe xulîbiyê bî. Sê randa sax min lê da. Vîdeo, der, her tişt jî heye min lê da. Lê ji ber ku kulîba me navê ser Şirnex e, ew Fenerbahçe xulîbî ye maç dan wî. Lê ez zanim jî mamosteyê min hingî nik min bû hingî min ew maç jî bistand. Min wî neqalt bikira. Ji wê qînc rîngê de ji min zêtir kêşê de mamosteyê min ew diyoyî zêtir e. Mamostetî ne hema tu eğîtimê bidî, li vê te havalî bî, li vê te Özel hayatı wî dayî bizan bî jê re biyarî kar kolaylıqê salam jikî. Nû baran niga rîngê de çita dilê xwe de dibêje. Ema xwe nabîne. Ez wî dibînim, çita wî dibînim. Baran düşünce serê wî de nîne. Wek lazer odaklanmışê raqîbê xwe bûye. Raqîbî çêkî de çavê çê de bela xwe jê naveke. Ma ji dest pê kir mesela. Didan derb baran derbe xwar. Gerî fitêza baranê nav jî işte min derbe xwe ka ez adimkî gerî herim biseknim ew ji xwe bim ne. Çavê baran çena raqîbê wî ye û qara ciyerê wî. Hinga hedefa xwe girt bala xwe jê navek. Yani ew her du cî cihên giring in, önemlî ne em bêjin Yani wisa. yê pêşberê baran zanî çawa dikare baran bisekinîne. Belkî pê silehkî wekî baran nasekine. Taktîkê wan nebêje bila baran nesekinîne nebêje. Yani zayıf noktayê baran bila em nîşan nedin an. Zayıf noktayê baran nîne. Ew qasî jî ji xwe bawer e heyran. Peki em bêjin dema baran bi ser dikevê. Mesela fîlmek hebû, min lê temaşe kiribû. Eyn wek mesela baran zarokek her kes pêşî jê re gotiye tu kêr nayê niza çi û mamosteyekî pir baş heye hin kesa didê xebitandin. Yek jî kurikek mamosteyekî pir wisa em bêjin ne baş e qaşo her kes wisa dibêje lê kurik bi ser dikeve. Ew jî dibe birincî dibe yekemîn. Paşê ew mamoste diçe cem mamosteyê dî dibêje tu dersê bide zarokê min. Qet tiştên wisa jî bi te hatine em bêjin. Yanî mamoste yan jî sporê ê ku sporê dikin ew bi xwe tên ba te dibêjin me jî hîn bike bi me re bixebite. Te behsa tiştek gelek spehî kir. Însanê aqil bê ji heyata xwe dersê diderxê. Însanê zêde aqil bê heyata ji însanê dîtir dersê distîne wê xetayê nake. Şimdi mamosteyê me bi xwe gelek gelek sporcu yetiştirmiş kirin. Anîn derên gelek baş ketin üniversitede derê de. Ama qas sporcu taze jî bê te zanî. Hanî gelek sporcuyê hiç ne taze bîn. Yani te bêjî hiç kêr nayê. Mamoste me ew qasî ser rasekinî kî ji heyata xwe feda kir, fedakarlik kir û yetiştirmiş kir û anî derkê. Lê ez Ne li me ser kesî yetiştirmiş nakim. Ew zaroka yetiştirmiş kim vê dêbobî teslîmê me bike, vê bariya min lê hebe, vê karakter sayî bibe qisacası. Yanî mesela tamam baran öğrenciyê min e, zarokê di öğrenciyên min in. Ema her kes heç wek zarokê me bin. Çi re? Henga mesela yek tişkî dike dibêje işte kurê vî ye. Henga yek jî öğrenciyê min jî xetakî bike ci öğrenciyê medenî ye ka ez wî bigerim. Rast e. Ya da mektebê de şarek bê tiştek bibe öğrenciyê min ji xwe ti tiştê welê nakin. Mesela me örnek dil me bigere bije ve öğrenciyê te holê kiriye. Ya da henga başarî kê dike me digere dibije wala helal be ji tervekê öğrenciyê te ev çit kir ev çit kir. Piştî baran Gelka min gera. Ez pê gelek serbilind bîm, gelek pê keyfxweş bîm. Yanî qet teklîfê ku tu em bijin spor ciyê wan jî perwerde bike, eğitim bide. Prensîp olarak ji xeynî sporcê xwe ti kes yetiştirmiş. Ama ji te re tiştê wisa hatin ne wisa em bijin piştrîngê dema ku dîtin baran ewqasî baş e bi ser ketiye. Teklîfên wisa ji te re hatin? Me em her kesî qebîl nakî ji xeynî wê jî dibêjin hûn çi dikî, hûn antrenmana he çawa ye? Antrenman gizliliya xwe jî em xwe romiş dikin. Çunke bîze has me xwe tecrübe kiriye, ji maçê xwe, ji heyata xwe welê me lev daye. Ji xeynî sporcê xwe em eğitimê nadê ti kesî. Çunke gerek jî holê be. Yani tabii dema ne wisa be belkî ew serkeftin gelekî bi pêş nekevin. Yani dîsa jî ji van dewletê dî em bijin dema teklîf ji te re werin wisa tu nabêjî gelo ez herim. Ew îhtimal bi te re çênabê. Niho gelek teklîf hatine ji min re jî hatine ji baran re jî çira em neçûn? Niho tu ser qulîbek mezin tinka tu bî şampiyon tiştek gelek normal e. Zaten qulîba te baş e wê qulîbê de hemî dibin şampiyon. Rast e. Ema zaten me zehmetiya vê heyatê vê sporê me daye. Yanî me bedela vî îşî daye. Piştî me bedela yê dabê çira em nikarî taximek dî serbilind bikî? Rast e. Em ê Cizîra xwe serbilind bikî. Ji xwe we ew we ew pêvajo derbas kiriye. Erê. Piştî ku tu ji Cizîrê derkevî tu bî şampiyon ev tiştek pir zehmet e tu dibî efsanevî. Efsane tu dibî efsane oluyorsun. Ama engo tu ser kulübek mezin tu dibî şampiyon zaten tiştek normal e. Vêca ya baran ne şampiyon e tu hemîşke li erdê din. Öğrencî min ên kiçik jî Rojhilat Eldek heta fînal maçê xwe hemî li erdê dan. Muhammed Emîr Güneş eynî wele, Oğuz Çelik ew jî birê min ê kiçikî eynî wele. Yani demek ki ew antrenmana te jî giring e. Tamam xwendekar yan jî öğrenciyê te gelekî baş in, serkeftî ne. Lê tu jî rêyeke baş nîşan didê. Ew dîsîplîn, ew xwarin û vexwarin, ew em bêjin psîkolojî, desteka psîkolojîk ji her alî de tu alîkariya wan dikî. Tu her tiştê wayî em dikarin wisa bêjin. Welê çêdibe. Antrenmanek welê me dikirîn. Gem çî maçê sporciyê de hemî tên nik min Ji tu derziya li xwe didê nexwe tu heyatê de neka vîcûdê kolê çêkê. Ev çi ye yanî? Peki yek vîcûdo yî holê bê, sere hizli bê, serî bê, teknîk bê nîne. Gelek kêm e yê welê dinya starî ne. Yanî wek vîcûd geliştirmecîkî vîcûdû yî heye. Hem dünya şampiyonluk. Maşina çıkacak kadar teknîka wî heye, serîlîka wî heye. Yanî di her alî de xwe pêş xistiye. Ê tu vê ji ku hîn bûyî? Em bijin te hîç eğîtimeke vê stand yanî hem aliyê xwarinê ve mesela kîjan xwarin baş e, kîjan ne baş e. Te dî hin kes diçin van proteîn toziya bi kar tînin yan jî spor salonê sporê van tiştan bijin dikin. Ê baran em lê dinêrin vücudê wî jî baş e wek te got. Teknîkê wî jî baş in û li vir me hêza wî jî dît. Hêza wî jî pir baş e. Bilez e. Yanî perwerdeyek, eğîtimek we nestand ser vê meseleyê. Nû mesela goyek ser dikeve dibêje ez ê biçim dinyayê ez ê ji vî xûceya an dersê bistînim. Çi re? Şampiyon e. Her tecrûbesî wî teknîkê wî hene. Vêca mamosteyê min Cûdî Çelîk wî bi xwe ev tecrûbe li etmiş kiriye wî bi xwe Pê antrenmanê xwe wî xwe jî hewşê de û da xwe de antrenman kiriye heta hatiye derkê. Ev hemî pê tecrûbê axtarmişê min kir. Ê min jî tecrûbê xwe danî ser min lê zêde kir, min nîşa Baran kir. Îca Baran jî tecrûbekî distîne, ê ew jî lê zêde bike. Bibî aile geneleyi, geleneği diyelim. Yani ê divê navê malbata we. Wek sirkî ye antrenmanê me zehmet in. Ê pekî li Cizîrê cihekî ku hûn tê de antrenmanê bikin em bêjin yê şaredariyê an cihekî özel heye an we bi xwe cihek amade kiriye we çêkiriye? Dragon Fit e, salona özel e Cizîrê ye. Em hemî wê de antrenmanê dikin. Şampiyonê me hemî ji wê de derdikevin. Yên salonê dîtir jî hene. Ema şampiyon hemî ji Dragon Fitê derdikeve. Yanî a. Serokê wê jî yanî yê wê de eğîtimê jî dide hoş wahî Cudî Çelîk e. A Cudî Çelîk cihek vekiriye hûn hema antrenmana xwe li wir dikin. Yanî ew îmkanê we hene hûn antrenmanê bikin serê sibê. Berê de hîç îmkanê me nebîn. Nû îmkanê me baş in ne xirab in ema Holê baş e. Şek şek ji baran ne şek ji me re gelek gelek kêm e. Tabî ji bo baran û em bêjin te ji ber kategoriya êdî hûn ji ya biçûka derketine. Pekî em bêjin îmkaneke ku li wir cihek were çêkirin yan jî mesela bi gelek kesan re hûn axivîne. Sponsorê we hene cihekî ku çê bikin teklîfeke wisa ji we re nehatiye? Hê berê de hê pêşa Ramsê Ez gelek dera re görüşmüş bim hem resmî hem resmî dişin. Her kes dibêje bela tamam ama nake. Lê nû xwe Ramsê Ramazan Bülbül kurî Devran Bülbül gotiye min çi lazim bê ji vî îşî re. Adan zê hemî tişt ez ji şere hazir bikim. Yeter ki hûn başarılî bin. Zaten fekir me fekir yaşê Baran başarî gelek pê keyfxweş bî. Însanê gelek gelek baş e. Yê mala wî. Got ez ê bikim dikê jî. Zarokê wan bi xwe jî hene belkî bêjin zarokê me jî hîn bikin. Xwedê em ew qoseyê neştexin. Pêşiya maça fînalê yanî motîvasyona min nayê lê zêde bî. Min dizanî ez ê maça xwe stînim. Lê wek sif care ez ê maçê stînim dîsa yê çim Cizîrê eynî haya tiştik dergiş nedibî. Wî çavî min difekir maçê dîsa. Wê dengî Devran Bîlbîl abê mamoste min gera. Got Baran kîş bixwaze motîvasyonê wî rabe, kîş ünlî be, kî derbe, ez a hino jê re rekim wê de. Ji bilî wê jî got bila maça xwe bistîne ödûlek mezin ji min re danî. Yanî xêra wî motîvasyona min, îsteka min zetir bûya wê maçê bistînim. Baş e, xelata te çi bû? Te çi çi ji te re stand em bêjin? Em ê nabêjin. Ha, hûn nabêjin. Veşartiye ew qasî tabî Ama zêde. ödülek mezin bî. Gelek tişt wiha tê baran kirine gotin ku tu qezinç kî baran jî qezinç kir ser soza xwe sekinî yê dorûberê jî ser soza xwe disekinin. Saeta wî Wele xweş. wele em pê ve diçîn. Ez derketim Egzenê zaten me başariyê xwe ew dî kir ema nava de yê kulturî em ferqlî ez bîm. Gotin min got ser ezmanê xwe ji me re Şerqîkê bêje da şîîrkê bixwîne. Min ku xwe nika şerqê bêjim dengê min newqa xweş e. Lê min ku ez şere dörtlükî bêjim. Min wê dê dörtlüka kurdî jî got yek zenê de îlk kurdî şîîr xwendî ez im. Ê ji me re jî bêje ka madem yetenekê te yê wisa ne ji me re jî bêje heyran. Te dil dayekê xerîb mane cîranê te me. Ji bon çavên te yên reş îşev mêvanê te me. Yanî bi rastî jî zimanê me yê kurdî hem helbestê me hem stranê me gelek baş in wisa. Zimanê me gelek zengîn e. Her kelîme, her şîîrê hatîn gotin manoyê gelek kûr e. Rast e. Em heftê bûye mêvanê girê Özdemir bî Cizîrê me hev re nan xwar. Belkî ji te re gotin. Na wala hêj me re negotine lê îşallah piştî weşanê jî em ê bi dîsa biaxivin bi wan re em ê biştexilin. Pekî em bêjin Baran niha ji vir şûnde tê çi bike? Antrenmanê xwe te got min kirine li Cizîrê û germa Cizîrê bi nav û deng e wextê hûn dizanin antrenman dema te dike zehmet nabe yanî di germa Cizîrê de. Normaltî ji xwe em Cizîrê me antrenmanê xwe derê xwe dikira. Bêja sibê jî ez dirabîm û dîsa Cizîr germ bî. Lê piştî Cizîrê ez bimînim tiştik dî nebî ji xwe bikim. An ez ê rûniştibam malê an dê derketibam antrenmana xwe bikim. Wê germiyê de qetin Cizîr ne îşe insana germ e. Yanî hê te ne derketî tu xwe didê. Bi nav û deng e germa Cizîrê. Dibêjin Xwedê Teala Klîmayek daniye ser Çiyayê Cûdî, berê sar daye Şirnex, berê germ daye Cizîrê. Wisa henekek wisa dikin, germa wê ewqasî zêde ye yanî. Em gînmîş nebî li soyinma odasiyê de bîle em xwe didin. Rast e, yanî li wir talûkeya xwe dêneke qelbê însana bisekinî, dema tu antrenmanê jî dike tu xwe didê yanî. Hûn hey ji vê meselê çawa dimînin? Em bijin kesekî bi we re eleqedar dibe heye? Li koniyê de kesê eleqedarê me hîn em. Doktorek, hemşîreyek em bijin ê ku bi we re eleqedar bibe. Tiştekî wisa em bêjin alîkariya wê tune ye. Ne, wê koniyê de em xwe didî hinga zêde em gêj bibî, em çi ber derî hewakê bistînin ji xeynî jî tiştî dî ne. Anca hûn dibêjin em hewayekê bistînin ew e lê li van cihê dî belkî jî ê wek we doktorê wan hene, psîkologê wan hene ne wisa yanî derfetê we îmkanê we pir zêde ne. Yanî ê we bi taybet li cem wan bin her tim di antrenmana de jî zêde ne. Li Jirûpê de xêra Dewran Bîlbîla bê Stenbola me mîne em antrenmanê xwe li wê dêkî. Yê salonik ji me tinê re em tinê tê de antrenmanê bikî ji xwe re. Yê ji min û mamosteyê min re yê vekê. Ji wê heqî nîdê antrenmanê me hê xweştir hê rehettir. Ew ne êdê li Stenbolê bin. Hîdê em li Stenbol mîne. Ê mekteba te tê çawa bikê? Mekteba me ez ê. Di du çi xenet. 12. sınıf ji xwe 12. sınıf naçin mektebê sınavê re dişixulin. Rast e. Demê sınavê mektebê de ez ê çim Cizîrê heftîkî mînim kevim sınavê xwe de der bikim. Dîsa ez eynî şeklî bim Stenbol. Ê ayla we tiştek nabêje ji were malbata we ayla we. Heyata xwe me boyunca zaten em sürekli tine mazlum bîne seb îşê me çunkî branşa me ne takım spor ye em elimî ne vê çitê. Pê me serbilind mokîna vê zoriko te zanê. Na ji xwe rast e lê çûyîna Stenbolê, barkirina Stenbolê bajarekî dî. Mû beriya hev dike rast e ema nû vî yaşî de ev tişt lazim e ji me re mecbûrî. Hewcê ser xêrê bê. Ev jî ez bawer im sozeke Devran Bilbil bûye ne wisa? Ji me re kiriye nekiriye kiriye jî xaniyê me derê me girtiye. Em ji xwe Swêdê bî em Nû her tişt hazir e her tişt hazir e. Ê baş e saeta we xweş em jî ser navê we spas bikin ji Devran Bilbil re. Mala we ava ku hûn xwedî li van genca derdikevin înşallah sibe di sibe ew ê jî li gencê me yê dî de xwedî derkevin. Em kilamekê guhdarî kin paşê em ê sohbeta xwe berdewam bikin. Kelamek pir rindik e lê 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 nazliyê. Lê lê nazliyê bila ji heme nazliyan re here em Nazli nazli bibêm. Lê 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 Nazlî Eman eman lê Nazlî Bezirave wek tillî Xezala bexadî Min jî xera çola çiyê Wax delalê. Eman eman hey Nazlî Lê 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 Nazlî Kehla min ji kurtiyê Bezira wê ji min re çiyê Wax delalê. Ji Diyarbekirê eynak tanî 20 şekir Xortan bejna mezekir Te mala xortan xirab kir Wax delalê Nazliyê lê Nazliyê Eman eman hey Nazliyê Çil bisku çil qeziyê Bej zirav ji min re çiyê Wax delalê Eman eman hey Nazliyê Lê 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 Nazliyê Çil bisku çil qeziyê Bej zirav ji min re çiyê Wax delalê Saat xweş mala te ava te wisa bi nazdarî û nazenîn te got saeta te xweş mala te ava. Ben van klaman nasıl diyeyim yeni çalıştım yani. Tu ji nû İlk xebitî. defa okuyorum. Çara ew te bernameya me de got. Pirse ser kusura min mekin. Estağfurullah gelek baş bû. Nasıl derler Türk Kürtçesini. Te got qusurê nemêzin me jî got estağfurullah. Sürçülisan ettiysem. Na estağfurullah na na Dengê gelek te baş sax be bû. mamosta te gelek xweş dibêjî. Dengê te gelek baş bû. Saeta te xweş bê em bêjin. Pir hez dikim ama van klaman ama işte hatim vira ya loma min nika. Dema te çêne bû te antrenman bikirê wisa? Sırf burası için çalıştım yani. Ay saeta te xweş. Ji bo bernameya me mala te ava saeta te xweş dengê te her li dinê bê ez bêjim. Ji Konyayê Ehmed Şêxo ji min re şandiye gotiye riya van ciwanê me vekirî bê divê em li ciwanê me yê wisa xwedî derkevin dawiya we yê heftê xweş bê gotiye saeta te xweş mala te ava. Ji Mêrdînê dîse silav ji bo Baran hatine, ji bo Medenî hatine û dibêjin dengê Bedriye Xanim jî gelek baş e. Saeta we jî xweş. Bi rastî jî wek peyamê ku ji min hatine divê em li ciwanên xwe xwedî derkevin. Wek Zekeriya Beg got divê em guh bidine wa. Her tiştî em belkî baş nizanibin. Helbet riya baş em nîşanî wan bidin. Lê em li wan jî guhdarî bikin. Em bi biryar bi hev re biryarê bidin. Ji bo wan jî jiyaneke çawa baş bê. Dawiya dawî em dixwazin zarokê me hemû baş bin. Êdî meslekekî baş bê, beşeke baş bê. Îşallah wê ji bo wan jî baş bê. Îro çîroka Baran û Medenî Çelîk her wiha Cûdî Çelîk jî em ji bîr nekin. Ew ne li vê derê ye lê destpêka vê îşî ew e, ew nîşanî wan daye. Ji bo wan em bêjin rê vekiriye. Dixwazim hinekî em behsa aliyê we gotin bihêrine Stenbolê. Ji vir û pê de hûn ê piçekî bi awayekî profesyonel bixebitin ne wisa em bêjin. Hêviyê milet jî gelek zêde bûne. Ew berpirsiyarî sorumluluqa we zêdetir bûye. Hûn ê bi çi şiklî bixebitin ez bêjim? Hedefa me dinya re nasî Amerîka ye. Em ser wê dişixulî. Tirkiye de tiştek nema em bikî. Zaten tişta çavê me de mezin, tişta rastî jî mezin. Kickboks û wushu bî. Kung fu. Baran Erdogan de bî şampiyon. Îdî Tirkiye de tiştek ji me nema. Tek hedefa me, tek odaqa me Em memleketê xwe, ülke xwe, dinya arenasiyê de jî eynî ev tişta baran kirî aynı tempo de em devam bikîn. Ê baş e, li Stenbolê jî îmkan wê bêhtir bin ji bo we. Îmkan, îmkanê me de nû sınırê me nînin. Êdî. Adan zê hemî îmkanê me hene. Em bêjin xwarin û vexwarinê hûn ê çawa bikin? Baran di taştê de te got ez 20 heba hêk dixwim ne wisa? Ti firavînê de mesela rojê te dest bi rojê kir yan bêjin rojeke tu çawa derbas dibê şîva te firavîna te taştêya te çawa tu dixwî? Holê wek gotî sibeha dirabim pêşiya ez pê antrenmanê dest pê dikim. Piştî antrenmanê qehwaltî, qehwaltiyê de gotiya 20 hêka dixwim. Ji bilî hêka zeytîn, panîr ew ber de tiştê welê ez dixwime. Piştî wê ez dînlenmîş dibim wek min gotî arayûn heye. Arayûn yûlav be, meyve be, proteîn bar be tiştê welê ez xulan dikim. Piştî wê bi cih xwarina nîvro goşt û birinc e. Goşt û birinc e û berde salata be, tirşî be wî şeklî. Dîsa antrenman, bi cih dîsa arayûn. Dîsa eynî şeklî proteîn, bar, yûlav, meyve. Dîsa vê ca xwarina şev, dîsa goşt û birinc e. Dîsa eynî bi wî şeklî berda salata. Hê ez şev nerazoyim jî wek gotî yûlav, şîr qarişim wî şeklî ez beslenmîş dibim. Tu piştî şîvê jî dîsa ara öğünekê tu dixwe yanî? Ez rojê sê ca ara öğün dixwim, sê ca xwarinê dixwim. Ew jî pir baş e. Em bijin te gotiya hem nîro hem şîvê de ez goşt û birincê dixwim. Erê. Tu jî aciz nabî carna tu nabijî ez tiştek cuda bixwim mesela. Holê dikeve aqlê min de tiştê dî bixwim lê dilê min naçiye. Îştaham êdî şekilê ku lê standiye ji xeynî goşt û birincê ez tiştek dî dixwim ez tehmê jê nastînim e. Yani em bêjin êdî mîda te elimî ye û tehmûliya wê ji tiştê dî re Ez lê nemaye. rehetsiz jî dibim açıkçası. Ê tu jî weke va qas ciwana em bêjin li derve etorekê dirûmekê tu naxwî tu nabêjî hedê mîro herin nizanim hamburgerekê bixwin. Dilê te qet naçe tiştên wisa? Ya qet naçe tiştê wele. Vücuda min dî elimiye tiştê sağlıklıya hîdî vücuda her kes aslında ale. Serî de nexweş tê der dibe lê piştî tu elimî hîdî tu nika tiştê sağlıksız bixwî îştaha te na dilê te naçiye. Her tişt elimandin e ne wisa dibêjin 21 roj mesela önemli ye ji bo wê hînbûnê wê elimandinê. Li gor te jî wisa bû destpêkê de dema te dest pê kir tu jî zehmetî te kişandin? Gor min dest pê kirî min pênçek zehmet dixwar. Piştî min pênçek xwarî roj sax min nedikarî tişkî bixwim. Ne dilê min diçûyê ne îştaha min hebû yekê kelandî û ne nan berde ne tiştek dî berde. Eynî wî şeklê hema dûs pê avê min dixwara lê niha 20 li bolê rehet dixwim. Berde tiştê dijî dixwim. Lê pê rehesiz nabim. Wek gotî elimandin eger tu pê bielimê tu lê rehesiz nabe. Ê te got îro ez hatim meset hatî yayînê. Erê. Te got dîsa jî ez rabûm min antrenmana xwe kir. Ji bo ku tê were ayînê te antrenmana xwe dev jê berneda. Ê taştiya te de 20 lep hêk hebûn. Min 20 hêkê xwe xwar hat. Te 20 hêkê xwe xwarin ji nîro jî tê goşt û birincê bixwî. Eynî wele. Baş e bi saya em bêjin destekçiyê we mala Zehf e elhemdulillah zehf e goşt û birinc zehf e hêk zehf in. Ê baş e saeta we xweş. Dost sax bin heval sax bin em sax bin. Xwedê ji we razî bê. Heta ji me be em ê we beslenbîj bikîne û. Zekî amca xwe nîvro şev xwarina me çêdikê wî şeklî diçe mala xwe. Tê ew xwe özel olarak xwarina me çêdikê ser me sekinê tiştnê dî ha bivê bêje. Ew xwe bîre bîr hazir dike hê şev neçûyî jî Quliya me hêkê têxe dolabê de welê diçe. Ê baş e. Medeyên tu çenda dixwî? Ez jî wek baran. He yanî tu ji ber ku Ez mamosteyî kêmtir tu kêmtir naxwînî wisa? Ne ez jî êdî di dest antrenmanê xwe bikim. Ê, qoliyek besî we nîne divê min du qoliya bistînim. Erê wele. Ne wisa ji bo rojekê. Eynî wele. Min divê behsa du tişta bikim. Kerem ke. Öncelikle beriya nû sal û nîvê hê baran ne piyasê de ev xwe me antrenmanê xwe dikire hazir. Ev gotina min ser îş însaniyê Cizîrê ne. Ti kesî görüşme dayî nedida manê di sê lif xaric ema wa jî olumlu nefet kirayê. Mehmet Selim Katlava ye. Xwe yanî Nupel da kurucusu ve Nupel danin sahibê. Ez çûm nik de hem qedrê me girt hem maddî manevî bî destek çê min ê wî demî. Sadece ne maddi olarak wextê xwe jî da min. Însanê gelek mütevazı, însanê gelek camêre bariya xwe me anî. Xweste ez ser bikevim. Me divê îş însanê Cizîrê da zanî genelo ji vî şexsî örnekê bistînê da zanî ez nûş nûş min re ne lazim e nû zaten mesela rams piş min e yanî me bên û pelda jî piş min e ne behsa wê dikim. Yê nû başarî neanîn öğrenciyên me bên da zanî ez sporciyê dê Cizîrê pişkê jî xwe kanıtlamış kiribe bila bariya xwe lobînin bila qedrî bidin wan da zanî çunke hinga Tu muamelek ne xweş wa bikî, ev îş jî dibe reşê wa te zanî navin bikin. Bila vê tiştê nekin, bila ji wî şexsî örnek bistînin, bila mutewazî bin, bila qedrê sporciyê me bigirin. Tiştek ya tişta di duya bêjim gelek önemli ye. Zeki amca dernek başkanı tu zanî. Ya komeleya Cizîriyan ne wisa serokê komeleya Gelek Cizîrî. gelek îşê dîtir jî hene, dikare payîşê xwe yê dîtir jî bikeve ama di rabit a zanî Xorniş me re çêkê, xorniş qesto re çêkê. Ew şexsên tên dernekê tirkî û ne boş wodbê xestê tînê ta zanî hoş wod mînê. Ew jî zarokî wî jî. Ta zanî zarokî wî jî genc in belkî dibin derkevin derkin. Va fedakarlika dikin örnekê ji bo vê xwe distînin. Me divê dernekê dîtir jî welê bin. Belkî em çî derneka wî ne em tune anî. Nû îmkanê me hene jî Sağ olsun. Yê îmkanê o ney em xwe ji wê de dimînin zaten de. Yê îmkanê o ney jî mesela di wê de dimînin qedrê hemîçka digirin adan ze. Ne dolab wele dibe wek dîtir ne mesela maddi hadi maddi çözdü. Wextê xwe dide o. Zamanê xwe dide o. Şehaweta xwe dide o. Dernekê dîtir ev xwe jî mesela çûme yo Stenbol jî. Ji xwe cihê razanê dernîne qedr û qîmet nîne. Qesta dilêzin bîldîn ev oyîn moyîn ji xwe re Kirine cihê oyîna. Me divê ew der jî ji örnekê ji Zekî amca bistînin, xizmetê ji Cizîrê re bikin, xizmetê memleketê xwe, însanê me re bikin. Neçin nekin cihê oyîna. Çunkî me ev tişt yaşamiş kiriye, me tecrübe kiriye. Dema ez en hazir rojê min sê antrenman dikir, epê gelek zorlanmiş dibîm te zanî ev camêra pij min derketin. Siba diz ba sporcîk dî derkeve rawe bikeve de bila jî wele pij derkevin ji zekiya min cor neke bistînin. Saeta we xweş. Mesela tu çawa derneka xwe hûn çawa birêve dibin? Xebatê we çilo ne? Hûn kîjan çalışma dikin di dernekê? Derneka me ewil nexweşê ji memleketê me Şirnex werin. Mintiqa Şirnexê ne mesela Cîrtinê, Şirnex, Beyşebab, Uludere, Herzeqê, İlçe wê yanî ne? Ama komple heta Batmanê kî derê bê em dikarî mesela cihê razanê dîwa, em xwarina we dîwa, cihê me daîre ye wek heçku biçê mala xwe. Nexweşî kî wê hebe dera ulaşmiş nebe Xwedê jê razî bê, Xwedê xêrê bidî ser Aslan Tatar. Milet wekîliyê me ji me re alîkar e. Xwedê îşî rast bînê. Mehmet Salih Yildirim heye, eskî baqan ew jî ji me re gelek alîkar e. Yani kî de sorun yê û hebe em çözmîş dikîn, em ji xwe bî alîkar. Madî manevî. Hûn xwedî li we derdikevin. Û çaxin em bêjim Xwedê kesî nekuje de yani cenaze ne filan ji bide çêdibine em alîkarê wan e. Qeza çêdibine em alîkarê wan e. Çi lazim bê ji miletê me re em alîkarî. Em xwe bi xwe xwe beslemiş ki elhamdulillah em ne mihtacê kesê ne. Tu zengînê me yê cîrê bidê tu were tu destekê nadin. Te fêm kir? Em xwe bi xwe gîcê xwe wala vê sonê Xwedê jê razî bê ev xwe yê Ramsê pişkî alîkar dikê. Elhamdulillah em dimeşînin ne. Yani însanekî bixwaze bigihêje derneke we bila çi bike wê çawa gihêje we? Ma însanê bixwaze bigihê derneka me bila ulaşmişê min bê an zarê min bê Cizîr hemî mazanê Şirnex mazanê telefon numaresiya min Yani heye. ser internetê em bêjin iletişimê we, numarê we, tiştek Xwedê adresa internetê we adresa filan me heye. heye em dikarin telefon numaresiya xwe bidî ya şexsê xwe û belgê de jî navê min klînîkê de Zekeriya Morcaqalê ji min re dibêjin Zekî Ferfoğlu. Aile me jî mezin e ev Özlem Cire nuh fîrma me ye. Yanî hema kî şeklî bê dikarin xwe bigihînin me. Yani bi şeklekî bigihîne we hûn ê alî wa bikin, alîkariya wan bikin. Çava yanî hûn jî eve medenî jî baran jî dibînê her şev jî neh deh misafirê me hene wira. Wê xizmeta we hûn bi tenê dikin yanî mesela em bêjin xanima we nabêjî çima tu her tim diçê. Zehmet nabe yanî çêkirina xwarinê paqijî ye. Ê saeta xwe jî yanî bi we zehmet nayê. Xwedê zehmet e sipa saet heştê heftê hetê me dê heta şev carna dehê dozdehê ez bîm carna xestexane me. Xwedê wê rojê jî ez çûme heta saet dozdehê şevê em me xestexaneya Îbnî Sînayê yek nexweş wir bî heta birayê wî hat. Min teslîmê birayê wî kiriye ez nîka ji wir çûme. Em mecbûrî miletê me em abênin bêxweyî. Na Xwedê xêra we mezin bike yanî min got mesela hûn diçin waye dibêjin ji me re xwarinê hazir dikê Erê xwedem taştê xwarinê şîve hazir dikê xwedem firavîne. pîvaza hêskî xwedem sîra hêskî xwedem Zehmet cacikê nîne yanî. çêskî xwedem dolma çêskî tişta ji me bê tişta Ha, tu dikarî dolma jî çêkî E, e, yanî. dolma jî ez Dolmê çêdikim. Cizîrê jî bi nav û deng e. E, ku Tu tirkan dolma jî çêdikî. naxwî Baran? Belê belê go. Te got goşt û birinc me got belkî tu goşt û birinc tenê dixwî. Dolma jî birinc tê heye ji xwe. Goşt dîsa birinc tê de û tiştê ya gotî saliqlî ne sebze ne hemî. E, sebze Em ne. ku tirkan çêdikin em dolma çêdikin. Ya tu bi xwe çêdike an hinek arî te E, xwe dikin. çêdikim em xwe çêdikim. Tu çawa karî kutilka Ez- çêke? ez Em jin em zehmetiyê Xwarinê dikişin. jî gelek lezzetlî ne ev jî bi- Ne e, tişt çêkirin gelek qolê em xwe bielmîne însanê becereklî bê. Wala kutilk zehmet in her He? kes nikarî. Mole e, Xwedê min doxsana dolma çêkirine. 1990 kêlfa savaşiyê min Îranê dolma çêkirine. Min heyata xwe de ilk defa min hingê çêkiye yê xorî got Xwedê me malê çêkir me warê xwe şênasî re. İlk defa. Demek tu jê hatî. Hemî ser zîhnê însanê de wê xewdê tişkê wê bielmê. Xanima te bi şens e nihat xwarina Wala jê re xanima min çêdikê. Xwedê jê razî bê. Xanima min xanim axa ye. Her çeşît xwarin her tişta sibehî çêdike û û Xwedê îşê rast bîne Xwedê ji serê me kêm neke xanima min pir baş e. Amîn Xwedê we ji serê hevdu kêm nekê. Keça xalê min e jî. Ê de Mirovê min e. Keç xala te Xwedê ye ji jî. torpîlî ye te zanî. Ta bi jûr jî em bêjin torpîla wê heye. Ê Xwedê we ji serê hevdu kêm nekê saeta we xweş. Çiqa abla mirov xizmeta insana bike Xwedê ew xwe mirov mezin dike. Rast e. Bêje bis axa olmaya dê İşçi olmaya geldik, yardımcı olmaya geldik. Dema mirov xwe bike axayê xelkê mirov nabe axa. Rast e. Divê te Dema mirov alîkariyê xizmetê bikî. bike ji miletê xwe re, ji jiyê xwe re, te Xwedê mirov mezin kê. Rast e. Dema tu çi qas em bêjin bidê Xwedê Teala bêtir didê te. Xwedê tu yek bidî Xwedê sad didê. Xwedê sad didê. Xwedê cêwê dagirê saeta wê jî xweş. Xwedê serdera cemîê zengînê baş. Ewil em bêjî Ramazan Bülbül xweyê Ramsê serderî bêxe zê Xwedê çi nexweşî tê Enqere madî çi qah lazim be telefon kê. Elo filan nexweş hatiye ev xweja ihtiyacî wî heye. Tabî neş her kesî re. Çi neş her kesî re? Yê saxlam rast lê bigerê. Ê rast e. Raporlî filan tiştê hebê, eve filan nexweş hatiye, ev ihtiyaciya wî heye, filan xestexane ye. Ê de Xwedê jê razî be. Xwedê Teala alîkariyê bide. Erê wela Xwedê alîkariyê wisa zêde bike. Insanê zengînê baş. Yê nebaş Xwedê ji xwe bistîne. Wisa jî em nebêjin Xwedê alîkariya her kesî bike belê. Me behsa sporcuya kir, me got me xeterê sporcuya got, me tiştê wê yê baş got, me got vê sporcuyê hanê Tamam spora xwe de baş ama li vê ehlaqlî be, saygılî be, sevgiyê bide dor û berê xwe û karakterlî be. Min dive ser mamosta jî tişt nabêjim. Xetê mamosta jî hene, tiştê wê spehî jî hene. Yanî em mamostetiyê xwe de örnekê min mamosteyê min Cudî Çelîk e. Çira ez wî örnek distînim? Ew ne serserê min bo îro ez ne vê dê bîm. Ez ne behsa sporê dikim. Hewata min kolonê dest pê kir. Nov şerî de, nov gêra de dest pê kir. Mamosteyê min eger ki hoş min nemabû, anî ji xeynî spor jî ser serê me bî. Yanî em ör em ekîboyî olarak em 50 öğrencî bîn, hinga navê mamosteyê me dihat ew dî em diketan esas duruşê de wek eskerî wele say hem saygı çerçevesi anlamda hem jî em jê ditirsan. Em kengî jê ditirsan hinga me tiştek ne baş bikira. Hinga me xetak bikira da me zilmî hine bikira. Zaroktayî ya quweta min bigire şar bê derve. Her zamanî örnek jî standiye. Ew insan tazın yeri geldiğinde pere ji belka me kêm nekiriye demê öğrencilika me de zaroktayî. Ne ez tenê. Hemî öğrencî jî ji hemî öğrenciyê xwe re jî bûye wek bavkê. No öğrencî wî. Xeberkê bêjim medenî deqîqê oz nebe me ji bîr nekîne Stenbol Em çî Esenyurt Şirnex Derneği heye ewra. Belê. Xwedê ji we razî bê. Kurtasî deng wextê me ne mecberê Ne, wisa ez kurtasî kurt bêje. bêjim. Esenyurt Şirnex Derneği heye, Bakırköy Cizreler Derneği heye, ewa jî gelek qatqî da me. Û şevekê jî wê dê Xwedê jê razî bê yek Mêrdînî bî Ebdulqadir Ebdulwehab Dax. Ez nas nakim. Bakir me şîv da me. Ênî ez tê hûrê însanê baş e yanî me xwe Ebdulwehab Dax me nas nedikir. Em birî şîv da me. Moral da me got, got em ba heval ne, çi xizmeta we heye? Xwedê ji we razî Me bê. got çi îşê Ebdulqadir Wehab Dax me heye xwarin da me çi re? Moralê zaroka me bî. Rast e. Hema xwarin çi bi bila heskê nanê ziwa bê. E tabii ya girîng ew e ku em Ha hevdû Mêrdînî bifikirin. Xwedê ji wan razî Diyarbekirî bê. ez ji te re bêjim Sêrtî ferq nake em hemî birayê hevî. Rast e. Me Em dev divê hemî xwedî baş hevdû bî. derkevin. Îşila vê heftiyê em ê bî cem Baş sawcî bila bê baş sawcî ew jî. Ew jî înşallah bibe sawcî belê baran. Em zehf spasiya. Wextê me nema spas Hemî mezinê xwe tî. Mala te ava ez dixwazim careke dî em xelatê baran nîşan bidin. Tu jî peyva xwe biqedîne bila baranî de xelatê xwe şanî me bike. Mamostetî ne ew ema tu ser yekê beklentiyê de bî. Bi beklentîsiz fedakarlika xwe bikî her qonî de tu nik de bî. Wek dîtir mesela ez herim Cizîre eğitimê bidim ya da baran eğitimê bide. Aylık gelirim ma zaten zêde zêde yüksek e. Hani lê hinko tu bêje ez ê dövüşmiş bim ez ê memleketê xwe rakim bila sporcî jî pay min were hingî sponsor lazim e. Min bila Rast e. tiştê jî bêjim. Saeta te xweş. Tercih. Baran, ez dixwazim bi rêzê tu behs bikî te pêşî kîjan qizinc kir, tu çûyî kîjan şampiyonayê, em wan jî nîşan bidin paşê bi xatir bixwazin. Ev madalya min ji xwe ya sala diye şampiyonluğa min a Wushu'ya Tirkiye. Ev ne ya îsal ev ya sala diye. Ev jî ya Kickbox Türkiye şampiyonasiyê ye. Te pêşî ew qezinc kir. Ev ya sala dî ev. Ya îsal me her sêk standî yek şo ev e. En serî de min standî Mêrdîn. Piştî wê ev ya Edirne ya Wushu Avrasya Balkan şampiyonasiyê me wê dê ser navê Tirkiye leyîstin millî takımê de. Ev jî ji xwe ya en mezin ya Kickboxê. Ez Avrupa şampiyonasiyê de bûm şampiyon. Ev jî ya ye. Yani maşallah. Kupa te be jabara. Kupaya te jî em bibînin helbet. Avrupa şampiyonasiyê ye. Yê sadece din birincî ev jî o ye. Ya ku te îsal qezenc kir newse Avrupa ya bu şûyê newse. Kickboxê. Kickbox Avrupa şampiyonasiyê. Ev na ev a medenî bû. Ew ya mamoste min ew ew jî Avrupa şampiyonasiyê ye. Bila medenî jî nîşan bide. Ya kickboxê. Ev jî madalya wê ye. Madalya me dîtir Cizîrê hem dabîn rastî xweş e. Dedî son zamanlarda durumê ne baş çêbî. Belê rast e. Kemera te te got min Iraqê stand ne wisa? Kemera Iraqê evo spî ye. Iraqê min sporcî randa elçî de li erdê da. Te jî yanî em bêjin em behsa baran dikin lê tu jî nekêmî wî maşallah. Baranê jî gelek ji min çêtir bê xwe dest kir. Evran? Kemera dîtir jî ya Tirkiye ye. Min Tirkiye de jî raqîbê xwe îlk randê de li erdê da. Nebî bî deqek nebî deqek ez nizanim. Erdê ket nerabî. Me navê Cizîrê jî Şirnex jî bölge xwe jî me gelek rakiriye. Wel gelek ca navê em bêjin. Gelekê jî rakî. Yanî dema em lê dinêrin maşallah hem bi xelatê xwe hem bi xebatê xwe hem bi ehlaqê xwe bi duzena xwe em bêjin bi Antrenmanê xwe hûn di her alî de baş in. Pêşê hemî tiştî karakter, diristbînî, insanetî pişt rê di hemî tişt in. Xwedê Teala dike nasîbê me. Înşallah ez bêjim. Ê belê Baran ez gelek spas dikim. Te pîroz dikim careke dî. Yan tiştekî ku tu bixwazî ji gêncê pay te re werin tu bêjî bila li çi dîqat bikin? Bila dîsîplînlî bin. Tişta bixwazin bila payî bikevine. Tiştek dî jî nîne hale. Ê baş e em bêjin spas ez jî dibêjim serkeftin ji te re. Îşallah hem di mektebê de zaningeha ku tu dixwazî tu qezenc bikî. Waye we jiyana xwe guherandiye hûn ê bar bikin Stenbolê di wir de jî îşallah Xwedê Teala tu carî poşmaniyê nede û her tim hûn bi ser kevin. Mala we ava saeta te xweş ez bêjim. Spas dikim Xwedê ji te razî be. Xwedê ji te jî razî be. Medenî saeta te ya yanî ez spasiya herî mezin dixwazim ji te re bikim. Baran gelekî serkeftî ye. Lê ev dîsîplîn te nîşan daye. Piştre jî Cûdî nîşan daye. Bêjin saeta te xweş. Tu wê gotinê ji mamosteyê min Cûdî Çerîk re bêjî. Çimkî wî dest pê kiriye. Du gotina tu jê re bêje em pê keyfxweş bîn. Ji xwe min got ya Cûdî ev rê nîşanî we daye. Helbet ez ê ji wî re jî bêjim. Ez dixwazim çend gotina tu ji gênca re ji öğrenciyê xwe re tu bêjî. Ez ê dawiyê de ji Cûdî re jî spas bikim. Bela. Mû carkê tê ser dinyayê. Dilê hewa de çi hebe, serê hewa de çi hebe, Dûr û berê barê xwe li hev bînin neyînê barê xwe li xwe bînin. Ti tiştî netirsin. Çito ji wî îşî re gereklî çalışma çi bê çito distê hev bê bikin. Distê xwe ji Rebbil Alemin re vekin xwe dest kê çêbê. Înşallah wek te got bi durustî û bi antrenmanê xwe wê her kes hemû öğrencî bi ser bikevin. Her kes dema di îşê xwe de wê disiplînê pêk bîne çi îş bîne wisa ew ê bi ser bikevin. Wê demê em bêjin spasiya herî mezin ji Cûdî Çelîk re Cudî Çelîk we bi vê daye nasandin, ev dîsîplîn wî daye we. Te ji wî dîtiye Baran jî ji te dibîne. Belkî öğrenciyê Baran jî ji Baran bibînin. Bi saya we wê em bijîn nifşeke pêşiya me înşallah di vî warî de wê bi ser bikevin. We navê Cizîrê, navê me Kurmanca, navê em bêjin aliyê me, herêma me we li gelek ciha da nasandin. Ev jî tişteke gelek baş e. Em spasiya we dikin. Înşallah di gelek cêdî de jî em we bibînin. Gelek caran em we li vir bikin mêvan. Mala we ava, saeta we xweş be. Gelek spas sebka me kirî mêvanê vê de jî em gelek mutlu ne, em gelek pê keyfxweş in gem tê vê de. Ji te re jî ji ekîba te hemûşka re jî gelek gelek spas. Saeta we xweş, mala we ava. Zekeriya Murcok, Serokê Komeleya Cizîriyan. Saeta te xweş. Ev gencê me ha anîn. Înşallah hûn ê başqe jî bînin memleketê me Şirnex, Mêrdîn, Diyarbekir. Mintiqa me hemîşkê merdê xweşî bê û zehf silamê xweş Aslan Tatar re jî dikî Sayın Cumhurbaşkaniyê me Erdogan Xwedê jê razî bê û Spor Bakaniyê me û Xwedê ji hemîşka razî bê. Dewleta me xweş e. İnşallah em ê xweştir bikî. Xwedê em bêjin me ji serê hevdû kêm neke û tiştê xerab neyone serê me û dewleta me tev de. Amîn. Saeta we hemiya xweş. TRT Kurdiyê dikîne. Mala te ava. Spasiya we dikîne. Bedriye xanim jî teşekkûrê dikim. Mala te ava. Xwedê ji te razî bê. Saeta te xweş. Tu her demê jî te hoy Cizîrê ev piçîk dî Cizîrê werê navê bîne û Mala te ava. Belkî îşlan bî welayet ba roja. İnşallah em bêjin saeta te xweş wextê me nema bernameyeke dî me baxin Bedriye Alkan gelek spas dengê te yî xweş muzîka te kilamê te yî gelekî hêja te bernameya me xweş kir ez spas dikim ji bo te jî ez ê xatir bixwazim paşê em stranekê kilamekê guhdarî kin. Ez pêşta te re pir spas dikim. Tu pir rindik î. Riya te tim vebî. Van gencan re ez riya we vebî başarılarınız artarak devam etsin. Abicim te re jî pir spas dikim. Li vira kî dişixilî se kuryan re spas dikim. Kilamik. Ez xatir bixwazim kilamekê bêje. Tamam. Tamam. Govend dibêm genç Bila rabin govendê. Dibê mala te ava saeta te xweş. Belê em ê siba heman saetê de dîsa li vê derê bin bi mêvan û mijarên cuda û dîsa bi muzîkê xweş bi kilamên xweş em ê li pêşberî we bin. Hûn jî mêvanê me û stûdyoya me bin. Xwe baş binêrin dawiya we yê heftê xweş derbas bê. Madalya xwe xwe bike. Min digome lê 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 te digome lê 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 mala bar kir vay vay çaydan kelê. Min digome lê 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 te digome lê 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 mala bar kir vay vay çaydan kelê. Navê yarê lê lê namelekê vay vay bezirave lê lê por xeyleke baran barî lê lê li xevê da vay vay aherekê lê lê ber malê da min digome lê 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 te digome lê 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 baran barî lê lê çayda kelê min digome lê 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 te digome lê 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 malan bar kir vay vay çaydan kelê. Baran barî lê lê her şil nekir vay vay tu ya min bûy lê lê xadê nekir li dunyayê vay vay gelek yar dîn tew tew ser yarê ra lê lê yar hez nekir min digome lê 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 te digome lê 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 malan bar kir vay vay çaydan kelê min digome lê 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 te digome lê.